Baxçan rê heye kesî zera min. Nav baxçan rê heye kesî zera min. Ey şev civanê me ye çav xezala min. Ey şev civanê me ye çav xezala min. Têr nebûm ji vê keserê çav xezala min. Têr nebûm ji vê keserê çav xezala min. Kesera me rê berê çav delala min. Kesera me rê berê çav delala min. Ber perdê derkeve çav reşa min. Ber perdê derkeve çav reşa min. Belkî çav tekevim çav xezala min. Belkî çav tekevim çav xezala min. Bêhna eşqê ji te tê çav xezala min. Bêhna eşqê ji te tê kezê zera min. Bêhna şeva ji te tê çav xezala min. Bêhna şeva ji te tê çav xezala min. Roj baş, silav rêz temaşevanên hêja û bi xêr hatin ber ekrana TRT Kurdiyê. Dawiya hefte îro jî bi dengê Emrah Manaz dest pê kir. Belê temaşevan hêja em ê îro ser kêfxweşî an jî bextewarî biaxivin. Gelo em çima her tim dixwazin kêfxweş bibin, bextewar bibin? Her wekî din em ê ser mezaxa zêde an jî danastandina zêde em ê bisekinin. Medyaya civakî çawa tesîr li jiyana me dike em ê li ser van meseleyan bisekinin. Hûn jî dikarin pirsên xwe, peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin. Telefona me 0506 567 53 62 ji vê nimarê hûn karin mesajên xwe ji me re bişênin. Gelek mêvanên hêja îro li stûdyoya me ne. Em ê bi hev re bernama xwe çêkin. Şêwirmendê Derûnnasiyê Ramazan Kayar. Mamoste tu bi xêr hatî. Na bi xêr da bin hûn baş in înşallah. Ez baş im hûn çawa ne baş in? Canê te sax be sax be Xwedê ji be razî be. Gelek spas dikim. Lêkolîner, civaknas Burhan Doğan. Hûn bi xêr hatin. Sax mamoste, mala te ava, tu sax bi, tu baş in, selamet Ez baş im, hûn çawa ne? Sax bin, hûn here bin, mala ava. Gelek spas dikim. Emrullah Man, Em, Emrullah Manaz, hûn bi xêr hatin. Alî Ekber Ergün, Sayim Erten, mala we ava. Belê temaşevan hêja, hevalê min ekîba dawiya heftê ji bo we vêtereyek amade kiriye. Ka em bi hev re binerin hûrgiliyên mijara me îro çi ne? Kêfxweşî an tune ba wê çi biba? Mezexa zêde û dibe îsraf çawa divê bê astengkirin? Bersiva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor tên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Belê em dest pê bikin. Mamoste bi îzna te ez ê Burhan Ramazan Hoca re dest pê bikim. Mamoste kêfxweşî an jî ez bextewarî bêjim çi ye? Em çima her tim dixwazin bextewar bibin? Em dixwazin kêfa me li cî be. Sedema wê çi ye? Sedema wê çi ye? Mere wetê însan bin, wetê mere bi dilê xwe be wa her kes dixwaze. Ji bo çi ye? Ji bo ku hişê mere bi ya wayî dixwaze. Hişê mere hev her gavê de di her gavê de divê bira ez cihê xwe dernekevim. Bira ez ji ciyekî nezanim me dernekevim. Ji bo wî çi yê mesela wetê ke mere dibê em herin dêreke nû bibînin, mere nar nabîne. Ji bo çi? Çunki hişê mere diqarî di wêr de bisekine. Yanî vê dilê mere bi çawayî dixwaze. Mere bi çawayî me dê bira ez kêfa me her hew her hev li cî be. Her heme hev hev xweş be. Wiya hişê mere di wê hawê de tev digere. Yanî va çi ye? Hişê te ji te re dibêje wer bike. Ama hişê te Hişê me ji me re nabêje aslında xwe ji vir dernex. Hişê te ji ditirse. Hişê me re her zaman ji tiştê nû ditirse. Ji bo vî me re qayîl e me re her zaman me re di her wextî de di her demî de me re kêfxweş bibe. Ji bo vîya ye ji xwe me re dibê biraz kêfxweş bibim di her demê de ez kêfxweş bibim. Wextê ke tu her demê de kêfxweş bise ew aciz bûne. Ew çawa aciz bûne? Yanî em jê re dibên çi? Vê însanê ne baş e. Yanî însanê ke her dem kêfxweş be ne baş aslinde. Zanî? Ji bo vîya çawa ye? Hik her carna tên hinda me dibên kî ez mesela kêfxweş nabim, hik jî tên dibên kî ez pir kêfxweş im. Çî zanî veya? Vîya hişê me ya carna me dixapîne. Hişê te sewa ke tu nekanî tu aciz î. Te merivî te însanî te aciz î te ew dike te li vê hawê de te aslinde te xelet dike. Ji bo çi? Ji bo vîha ye. Ji bo mere di her wextê de, di her gavê de, di her demê de mere nekane kêfxweş bibe. Tu kêfxweş bibî nexweşî ja. Em ji vê re dibin nexweşî. Yani di nav jiyana me de xemgînî jî heye, kêfxweşî jî heye. Tabii wiha ye. Lê em însan dibêjin qey her dem em dixwa em ê kêfxweş bibin. Bera kêfa me li her dem cî be. Di her dem li cî be ser tu ji vê aciz bûne. Vê çeçe çi vê nexweşî ye. Mesela li cem me di hundirê ewa me de di polegeriya me de ew vê ava ye. Em ji dibên çi? Em dibên vîya nexweşî ye. Yanî vez bi nexweşî çünke tu bê ji bo çi wetê ke canê te aciz bije, wetê ke tu ne kêfxweş bije tu tê tu dibêje çima kêfxweş im, wetê kêfa te pir xweş bije tu dibêje çima pir kêfxweş im. Çünke hijê me re wetê ke tu pir kêfxweş bî çawa yê zanî tu gava ke bavê jî gerek gava te tilya te li derkê bikeve. Nekeve tu nizanî wê tilya çima diêşe. Tu were mesela were bi hişê xwe em bişewirînin tu nizanî hêşandin çi ye, tu nizanî niza tu hedê kêrê çi ye, girêbûn çi ye, tu van nizanî bê tu çawa di jiyana xwe derbas bikê. Ji bo wê sewa ke jiyana te çünke di jiyana xwe tu tenê nenê der û tora de jî heye. Mesela çima ye kî mijara me li ser wê jî heye em ji bo wê dibêjin ya bira em bê kesî nemînin. Ji xwe ji bo vê jî em diqene em pir kêfxweş bibin. Ne ji bo çi ye em wetê ke em kêfxweş in Me re na wetê em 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 kêfxweş nin jî. Kêfa min xweş jî em xwe pir tev nadin. Wetê em çer dibin em veqê hevalê me re der û dora me re kêfxweş be. Ji me re em kêk erê em jî kêfxweş be. Nik wetê kêfa nexweş em dên çi? Nexweşî cam xwe ya hem hem dere hinda wa. Yani nigê me me dibe hinda wa ji bo çi? Çimkî tişkî ve rast e. O zaman em gere demekî hijê me jî aslında xwe ji viya dûr dixe, gere dilê me xwe jê dûr nexe zanî. Yani mamoste hin însan ji here her tim xemgîn in. Ji ew însan ê çawa heyata xwe bêtir kêfxweş bikin yani ji bo wan bêjim. Ew jî nexweşî ye Trîba de degresî mod ya jî nexweşî ye ya çawa nexweşî ye hê carna wiya têr nabin. Têr nabin tu zanî. Mesela çawa ye ji xwe mijara me li ser vebûya divê hema bira ez çi dibînim ez çi hawey dî Min bi çi dî bira hewl li ser kêfxweşiyê be. Yanî çawa ye? Bira ez tiştan nebînim. Ema dibînim çi dibînim mesela bardax ki şikiya o bardaxa min şikiya. Ez derim li ser wê xwe aciz dikim. Ê vî însan e wî însan e. Yanî çawa yê zanî hek însan hene tev da xemgînin. Ew jî meriv nekan ji re bê tişkî. Ji bo çi ye? Di wî wextî de miheqeq di aliyê dinê de tişkî heye. Piçûktiya wê de belkî tişkî hebe, belkî tişkî dinê dî be, belkî ditirsike kêfxweş bibe. Çike çawa yê zanî heke meriv hene wetê kêfxweş bibe tişkî tê serê wî. Kêfxweş bibe tişkî tê serê wî. Êdî ditirse. Divê he ez kînga kêfxweş bibim se tişkî tê serê wî. Xwe ne wisa mamoste yani tiştek wilo tune ye yani meriv kengî kêfxweş dibe tiştek nayê. Ez nizanim heyê tune ye. Aviya ew ew Xwedê ye. Ez nizanim ya. Yani belkî jî lê lev rast ê. Dibêjin ya mesela tu çi çiqa dilê te li ser çi zikir bike wiya tê cem te. Mesela cem me jî li cem li cem meslekê me jî li ser wê de jî heye. Mesela em di polê de bûm mamosteyê me ji me re digot hûn çiqa sana hûn çiqa sana em ji we re qala tişta dikin dilê we çiqa sana va tişta bixwazin û axa tişta gere li pêşiya we derkeve. Ji rastî we re bû. Mesela dilê me li ser çiqa sana bû wana gere di jiyanê de hat pêşiya me. Yani va jî mere nizane ana tê de pêşî de nizanim. Yani em serê xwe de jiyaneke çawa ava bikin em çi bifikirin dilê me de çi hebe ew tê serê me. Ne wisa mamoste tu vêya dibêjî. Ew vêya dibêjim erê. Me tê belkî li cem me dibêjin viya niza nexweşî ye, viya niza polyana ciliqe, niza çî va tiştê wer nina. Yani gere hişê me rê hikce hişê xwe jî te ew bikî. Ji xwe dînê me de jî ne wisa mamoste em te re dewam bikin. Her tim dibêjin tiştê baş bifikirin ku ji bo ku tiştê baş were serê we. Rast. Yani tu çi difikirî ser vê meselê mamoste? Belê. Sername ê name, namê Allah, bê namê wî ne temam e wellah. Bi vê helbesta Şêxê Şêxan, Pîrê Pîran, Mezinê Dilan, Xaniyê Bazidiyan me dest pê kir. Saet xweş mamoste. Bawer ki pirsa te ji xwe ev kekê Remezan xweş şîrove kir. Tê li gorî baweriyê dîn ol bibêje. Ez ê di pêşiyê de net bibêjim bextewarî, kêfxweşî bi Allah, bi Xwedê ye. Newsa. Însanekî Xwedê nas bike ew ê her tim bextewar be, her tim şad be. Lê wek wî jî ez qebûl dikim. Ji xwe di wextê de tu Xwedê nas bike divê carna tu aciz bibe. Carna tu biqehere, carna tu bilikume. Ji xwe jiyan tiştekî wisa ye, newsa mamoste. Yani her tim wek wek got ne standart e. Standarta vî karî hanê tune ye. Bextewarî xwişka Ayşegul her wekî hat gotin îzahkirin em ê mijar têkevin li ser sosyal medya ne wisa? Belê, belê. Yanî ji ber îro bawerim ji xwe bextewariya me, xortê me, ciwanê me, zarokê me, pîrekê me yanî tev ew ê berê xwe bidin wê derê. Yanî medyayê civakî mamoste êdî her kes bi kar tîne lê dibe sedema gelek tiştan. Em ê ser wê bisekinin. Belê. Yanî gelek însan li ser medyayê civakî tiştan dibênin. Yanî lewra ser medyaya civakî her kes pir xweşik e, her kes pir dewlemend e. Herkes pir xweş e. Yanî rast e. Sedema wê jî ev ez bim. Yanî berî niha aqlê me de hişê me de her tim ya çima ez ne kêfxweş im tiştekî wilo tune bi mamoste. Piştî ev medyaya civakî têket jiyana me êdî her kes dibêje qey her kes pir kêfxweş e. Ê ku malê xwe rûniştine qey dibêjin em ne kêfxweş in. Çima her kes kêfxweş e? Çima kêfa min lecî ye? Çima ez ewqas nexweşik im? Çima perê min tune? Çima ez ne dewlemend im? Yanî sedema herî mezin jî li gorî min medyaya civakî ye. Ema di rastiyê de di realîtê tiştekî wiha tune ye. Tiştekî wiha tune ye. Yanî her çiqas navê wê bi tirkî bûbû sosyal medya, medya civakî ne wisa? Got tora ragihandinê ye, ji bo ragihandinê ye. Lê tu bawer ke ez bêqê wek maqaleyek hatibû nivîsandin min xwend, belkî en sosyalsizleşmaya got a ew a sosyal medya ye. Yanî sosyal medya aslında bir sosyalsizlaşmadır. Tabî ew vana xweş rave dike, xweş şîrove dike. Yanî ne bi tenê bi wê, yanî bi wê însan dibi ku însan di wir de bibîn her tişt xweş e, rehet e, te got ê fireh ye, dewlemend e, te got ê pêşketî ye, bi huzûr e, bi aramî ye. Lê belê medya civakî ew bilînç altî heye. Bilînç antiya şexsa ya jî ew tiştê binê mejiyê mere esil wê her radixe. Gelek kesê di heyata xwe yê rast de nikare wan tişta bijî, îja bi xêra wana dijî. Xêr xêr xêra wê medyayê. Xwe wilo nîşan didin Xwe xwe wisa ya nîşan dide. Ya dixwaze xwe wisa bide qebûlkirin. Esil ev mibtelabûnek pê ye bi rastî em mibtelayê pê ne wisa? Yani em mibtelayê pê ne em bijî mibtelabûna medyaya civakî ye. Yani ev ya em mibtelabûnek. Em mibtelayê pê nin. Lê belê dîn dîn tevekê dîn a. Çi dînê Îslamê dibe çi dînê din dibe. Di her tiştî aşiriyet ne baş e. Yanî divê tu viya tu viya di cî wî de bixebitîne. În xeyren fe xeyr we în şerren fe şerr. Medya civakî ev in. Eger tu di ciyê baş de bixebitîne ji bona perwerdeyê, ji bona agahdariyê an ji bona tîcaretê a ji bona tu reklama xwe bike ew baş e. Lê tu ji bo amûrên xerab, amûrên nebaş, amûrên tiştê ku însan jê zarok, sebî di bin tesîra wan bîne. Tu ji bo vana bixebitînî, bi kar bînî ev jî zerarek e. Aslında her kes jî li ser tesîra medyaya civakî namêne mamoste. Ev jî yanî dêrûnnasiya însan li gorî dêrûnnasiya însan, psîkolojiya însan diguhere ne wisa mamoste. Belê. Yanî hûn bêtir zanin yanî her însan ji oxtê tedikeve medyaya civakî nabêje ez çima ne kêfxweş im, çima ne dewlemend im. Ev ji gorî dêrûnnasiya însanan diguhere. Tê çi bêjî mamoste yanî yanî li gorî min wila însanê ku dêrûnnasiya wan, psîkolojiya wan tam ne cîh be Wextê racin telefonê têdixin destê xwe li têdikevin mesela Instagramê, Facebookê yanî dibêjin Allah Allah ez çima ne wilo me yani her însan wilo nabêje. Însanê normal ez bêjim yanî. Ya ji pê de te dê belkî bi wî awayî de be wetê ke psîkolojiya we ne li ci cida be belkî ji wî awayî de be. Ew hema her meriv Her meriv jî ji xwe di vê jiyanê de zanikê îlî tiştê a a nabe. Wetê Instagram bû wetê nû çêbû weribû. Mesela min jî didî di hundirê pola me de di hundirê li cem me de hevalê me de hebûn digot la wele ez ez neçime mesela neçime negeriya me van digerin bis ez Instagramê de qefilînim. Bira em em nebînim. Mamoste nefsa me heye. Erê ne ji bo ji xwe ji bo nefsê ya ji bo mesela kê nekêxweşî nine. Mesela ve nefs e. Yanî ya ew kêfxweşî nin a yanî kêfa hevalê min çiqas cibe çiqas nil cibe ji min re çi kêfa min hetanê nil cida bise. Viya viya kêfxweşî nin a viya yanî çima çima zanî mesela dibê perê me heye perê wiya tune niza ê wiya heye ê wiya tune. Viya vana giş nefs in va kêfxweşî mêxweşî nin yanî viya kêfxweşî çi çiwa ye ya da merkeva me nixweş bi ji çi hawey tê. Yanî wetê ke ma Seyda got ya ku di aliyê xwedanê xwe de wetê çiqas te nefsa te tikanî pê bigirî ez jî wer dibêjim. Welê di aqilê heşê min de jî dibêje min de jî wer wê hawey dibêje abê Seyda dibêje. Ya çiqas ne tu bikanî bi nefsa xwe bigirî axa zana tu kêfxweş î. Ji bo çi zanî? Gere meri zanibe. Mesela tu ana ji min re bibêjî bi te kêfxweşî çi ye? Ez dibêjim bira di aliyê xwe de ez çiqa en azdan serkeftin cem me hebe ez aqa ji min re kêfxweşî ye. Seyda belkî bibêje tu bi çiqa bi aliyê xwe de herî aqa kêfxweşî ye. Tu ji Emrullah bibêjî Emrullah dibê sînema ye. Yanî ew ye bi wî awe ye. Û ji bo çi ye di pişt te re dibêjim? Yanî kêfxweşî ji bo vê ji li cem me re yanî hawe hawe heye. Yanî kêfxweşî ki tenê te nekî. Meriv bibêje la wele em çima tu kêfxweş î ez çima ne kêfxweş im. Yanî va jî nefs e. Yanî ê me giştê nefs zanî em çunke kêfxweşiya me bi hawa hawa ye. Ya ji te re kêfxweşî wekî dinê ye. Ji min re wekî dinê ye. Ji Seyda wekî dinê ye. Ji Emrullah wekî dinê ye. Ji hevalê me din re wekî dinê ye. O zaman demek çikî çawa ye? Demekî kêfxweşî bi yek hawekî tune. Ê o zaman tiştekî bi yek hawekî tune be demekî ji te re jî kêfxweşî heye. Yanî kêfxweşiyê hew li ser pere nine mesela. Kêfxweşî hew li ser yek tişkî nine. Em dibêjin di Instagramê de sosyal medya me ana tişek en pir de bi çi ye Instagram e. Yani di wê Instagramê de bibêjin kêfxweşî çi ye? Va ev ê ke em jê re dibêjin nazeyîn kî bise çer dikin ser kêfxweşî ji war ev e. İşte viya nexweşî ye ha. Yani ji hevala re ne, ji hevala re nefs e. Feqet em di aliyê psîkolojiya ke yeka ke ne sexlam be, ne rast be, ê ke der û dorê va, ê ke tê na der û dorê va ne, viya nefs e. Hevalê min der a dike çima ez aha nakim, viya nefs e, viya ne ne kêfxweşî ye, viya acizbûn nine, viya nefs e. Ê ke der û dora me zanayî ne, tu bê vavê ke di Instagramê de mezin bûne û vavê ke tê zanayî ne, em jî dibin ünlî işte, wana ne, Vana çawa bikin kêfxweşî ew e. Li wê rê dawetê danîne, di wê niza kîjan koşkê de dawetê danîne, o zaman ez ê herim wê rê kêfxweşî ew e. Niza çî vavê ke di Instagramê de ünlî dibin? Cê re dibên çi? Vana li kê rê çi bikse, li wê rê çî wê rê wiya girtî se bes ez jî wiya bigire me. Mesela vaya jî pir nexweşî ye. İşte viha nexweşî ye ha. He. Û yanî ji bo çi ez ji we re dibêjim? Vana ji xwe awiya nexweşî ye. Yanî ê ke der û dorê me nefs e, Ê ke tê zanayîne, ê ke tê zanayîne tişkî dikin ser meriv jî qayîle wiya bike ser wiya nexweşî. He, meriv wiya re çer dike. Wiya jî car di jî li ser dilê te dere, car li ser hişê te dere. Yanî tu di kura herî di kura werî gere cakê tu zanîbî ke ew çi ne. Yaw mesela em bibêjin tey me nekan bi nav bide ana me bi nav bida min ji te re bi yek yek bi nav bida vana va iliya. Bi nav me nekane bide. Viya aha kiriye. Ê viya aha kirî çer dibe. Ê yaw viya aha kirî ez çima ez jî aha nakim. Ê yaw viya bi çi we yawer kiriye? Her jê re bibêje bi çi we werkiriye? Yanî te jî te di wê rê de çûye? Na. Viya çûye li wê rê niza dawetê da. Niza viya çûye li wê rê niza çûye kîjan kuaförê. Mesela di va rê de özellikle ew pir wer dibêjin ê mêr jî ê pîrek jî ha ser pîreke tene nabêjim ê mêr jî. Mesela li cem me ê mêr her berberkî heye kuaförkî heye eca dibin berber de navê ana vî kuaförê de. Berberê me wavê ke porjêkirinê me kî ser der min dawî mesela li cem me çî kî ser der min dawî. Fakat li wêrê yek heye, mesela kî her wêrê xwe pir ew kêf xweş ew dike. Ji bo çi pere zêde dibe. Yani jê re dibên çi statü. Prestîja statüya wê kafir bilind Yani aviya ye ha. Yani yan ez çim hinda wî mêrik dor min re çû hat destê xwe xafê min re da û ji min re niza 5 qat pere girt ez çi kêfa min jê re werikî. Yani viya çi zanî viya ji bo dilê merin nine. Li jûra fotrafa davêjin dibêjin va ez li vira me. Ji bo viya ye işte Instagram çi ye? Instagramê de hevalê min ye derûdora min ye mêze ez derim vêra. Çi ye perê me ye? Perê te tune. Perê te ji bo viya gerek tune be. Perê te gerek ji bo te hebe. Te ji xwe re çer kir. Yani kêfxweşî wetê ke tu ji dilê xwe re çi dikî se kêfxweşî viya ye. Belkî ji dilê te re hezkirin viya ye, belkî kêfxweşî viya be. Belkî di tiştê enê Zengîn kêf kêfxweşiya te belkî jî hezkirin e. Ji der û dora xwe hez bike o zaman. Yanî kêfxweşî ji vir de tê, nexweşî jî ji aliyê dinê de tê. Nefs ayrı ji me re tişt dibêje. Didî nexweş nefs ew ji ayrı ew ew meseleyê. Feqet kêfxweşî tê aliyê dinê. Peki mamosta ez ji te bipirsim em ê çawa li nefsa xwe miqate bin? Em ê çawa nefsa xwe kêmtir bikin? Yanî ev nefs dibe sedema her tiştê. Belê rast e. Ji bo wê divê mere îradeyek mere xurt hebe. Ji xwe jiyan ser nefsê amade bûye ne? Belê ji xwe li ser nefsê hatî xuliqandin, hatî afirandin rast e. Lê belê dibê îradeyek te xurt e li hemberî nefsê, ew ê nefs her tim meyla te bal tiştina ve bikişîne. Yanî bal zewqê, bal şehwetê, bal mal, bal mulk. Belê ew ê bibe lê belê dibê lazim e tu wê nefsa xwe bi hefsar bike. Tu wê zevt bike. Tu karibî wê di cihê baş de xerc bike. Bine nîmetê Xwedê wek şûrê duçeqelî ye. Nîmetên ku Xwedê li dinyê rijandî ey wek şûrekî duçeqelî ye. Ger tu diviya di başiyê de xerc bike dibe lutfek, dibe îqrarek. Ger tu viya di xerabî û nebaşiyê de xerc bike dibe ziyan û xusranek. Dibe xusran. Lewma yanî ev tiştê em dibêjin jî ew mijara me jî ev e. Dibê em di tiştên baş de xerc bikin. Em di tiştê qenc e, tiştê ku bibe mînak, bibe tîmsal ji însanê li dû xwe re. Bine nifşên, mesela nifşên xorta X an Y an Z hê ne wisa? Ez bawer im yanî van nifşa, hele hele ev nifşa dawî, nifşa Z'yê. Yanî nifşa Z'yê tesîrek ji hêla tesîra derûnî ve, ji hêla tesîra. exlaqî ve, ji hêla tesîra ekonomiyê ve, ji hêla tesîra fikr û raman re nahêle. Yanî ev medya civakî nahêle xortê me rehet bifikire, nahêle paqij bifikire, nahêle tev bigere. Gelek tesîr li wan dike. Nahêle rûne. Belê ez ser a exlaqî disekinim ku tesîrek neyînî yanî tesîrek menfî li wan dike. Ya jî gelo êdî bûyî bine berê wiha digot xwişka Ayşegul. Seydayek hebû, gotibû, min bi xwe nedîtî, camêrekî ji wî neqil kir. Ku gotî ew ê wextekî bê, însanê vê dinyê ew ê li kêleka hevdu bimeşin lê yek yekî nabîne. Ew ê li kêleka hevdu bimeşin yek bi yekî re xeber nade. Me nizanî vêya çi ye. Naxwe me fehm kir ew berguhk in, ev telefon di destê wan de de yê, ne li ber hevdu jî diçin qet bi hev agadar nabe. Tenêbûn gelek zêde bûye ne wisa mamoste? Êdî her kes dixwaze tenê bimêne. Jiyaneka tenê ji xwe re ava dikin. Ama ev tenêtî ew ê heta kengê here? Erê heta kengê? Ku derê here? Dibe sedema xemgînî yanî. Sebî mêvanê wî tê tam mêvanê malbatê tê sebî li wir dikeve wê odê, ê din dikeve wê odê ser tableta xwe, li ser telefona xwe, li ber televizyona xwe disekine. Yanî vêya jî barekî, karekî giran dikeve ser malbatê, ser mamosteyan, ser rehberan, ser seydan, ser dikeve ser me teva bi rastî. Yanî divê em pêşniyariyên baş an psîkolog, an sosyolog, an doktor, an te goyê. Yanî divê em tiştnê baş li ber vî miletî xe, ber van zaroka xe. Em wan ji nav vê em em ji wan ji nav vê heriyê, vê çamûrê em wan kaş bike, em wan mixelas bike. Yan na bine, yanî wisa dike tesîr dike êdî pêçikê teva nexweş dikeve. Êdî wisa fitiqek dikeve çavê wan xera dibe. Yanî divê ji vêya re em tenê êdî standard bikin, saetê wan amade bikin li malê. Me çawa wan dûr bikin mamoste yanî êdî zarok em dikarin ji destê wan telefon dexin. Merek karê. Bi çi hawî mere karê? Yanî mesela me mere me gotiye ez wek melayekî wek seydayekî ez ê ji hêla ilmî ve, dînî ve, xwedayî ve li vê meselê binêrim ne wisa? Yekî sînemager, yekî muzîkjen ew ê li gorî muzîkê lê binêre. Yekî sosyolog ew ê li gorî wê lê binêre. Lê belê divê em çunkî terbiya mezin wek pêxember hedîsa wî gotî sallallahu aleyh wesellem dibê dê û bav ji terbiyê xweştir tiştek nedaye ewladê xwe. Terbiyek çawa? Terbiyek ku civat pê razî bibe. Terbiyek ku civatê toplumê xera neke. Yanî divê em zarokê xwe pêşiyê hîn biçûk in, Hîn biçûk in, em tesîra xwe bi wan bidin xwendin. Xwendinê bi wan şêrîn bike. Ji xeyrî xwendinê hedefekê ji wan çêkî. Ji xeyrî wê hedefê em van amûrên rangihandinê platformên dijîtal an platfomên online îdî çi dibe? Yê tu ji komputerê bigire, ji telefonê bigire, ji YouTubeê bigire, ji Facebookê bigire, ji X'ê bigire, ji Instagramê bigire û tu heta wiha tu heta me ku derê here. Divê em vana Yan em muhlet muhlet, weqît weqît bi wext wext bi sînorekî nîşan bide. Yani gelek dê bav ji mamoste yani telefon didin destê zarokê xwe diçin karê xwe dikin yani oxtê digrîn telefon didin destê wan. Evî şaşîtiya me ye. Yani be pirtûka hîn di salî telefon destê wan de ye. Ev em gotin ev xet. Çizgî fîlma dimirin. Ev xetayê me ye. Yani gelekê cara em sibekê tu anha ji min pirse bê seyda televîzyon li mala min tune ye. Belkî tu pirse bê seyda televîzyona te heye bilgîs kompûtera min tune ye. Veya ew ez naxwazim bi zarokê xwe jî bidim hînkirin. Tenê di wextê hewcedariyê, tenê di wextê hewcedariyê de. Yanî wiha bûyê temam şert û mercên dinyayê ê populîzmê an jî em bêjin şert û mercên kapîtalîzmê me hewcedarî dike em telefonê têxin bîrîka xwe. Eger telefona me a tûşa be êdî em nikare ser WhatsAppê, peyama, karê xwe ev nîmetek e. Min gotiya ger tu di ciyê wî de xweş bike xêrek e. Ama em rabe di şerê de xerc bike, ev tiştekî xerab e, ev tiştekî ne baş e. Divê em zaroka ji van tişta bidin dûrxistin. Mamoste û dê û bav temam çewre tesîra çewrê heye ne wisa? Gelek heye. Dedî Îbnû Xeldûn di muqedîma xwe de ma çi dibêje Îbnû Xeldûn? Dibê el însanu medeniyun bi teb'i. Yanî însan bi tebîetê xwe, bi varliqa xwe tiştekî sosyal e ne wisa? Belê. Însan. Yanî însan wek te got bi tena serê xwe nikare bijî. Her kes jî dixwaze bi tenê xaniyê xwe ji gund, bajar, nav bexçeyekî bi tenê bijî. Ew ê heta ku derê? Me got ya, însan tu ku de here, divê însan rû bi rû kêleka hebe lê ne ser onlaynê. Ev sosyala onlaynê ne sosyala rast e. Sosyalek mecaz e. Eger tu sosyalê dixwazî, tu here ba hevdu. Zarok çima li ser medyaya civakî kêfxweş dibin? Li gorî we dibêjin, hûn dibêjin ne rast e, tiştekî ne rast e, xelet e. Çima zarok li wira kêfxweş dibin? Ê zarok hudûd sînor jê tune ye. Eger ew Yani mala xwe de kê ne Ez karim wiha bersiv bidim. Ez karim wiha bide. Kêmasiyek li mala wan heye ez bêjim. Eger ew zarokê ew nizma ew nêzikayê ew rehm û şefqetê ji dê û bavê xwe çewra xwe nabîne, darê wê enerjiya xwe di medyayê de xerc dike. Lê zarokê ji dê û bavê xwe, ji hevalê xwe, ji dostê xwe wî tiştî dibînin, ew tiştê di dilê wî de, di mejiyê wî de difûre. Digihêje wan tişta wextê xwe di wir de xerc nake. Tenê wextê xerc bike ji bo zewqekê yê. Ji bo lehwekê yê, ji bo le'bekê yê. Yanî vê lehw e, le'b e, lêstok e. Lek zarok jî mubtela dibin mamosta yanî Belê. kêfxweşî hebê ji mala wan. E tu zêde bidê, tu wek tu ji re sînorekî danînê ji xwe êdî ew zarok hetanî saet dudê şevê, siyê şevê, çarê şevê jî ew ê li ser tabletê bi û li ser van tişta bi. Mamosta ji bo vî mesele serî li we didin yanî hin dê û bav mubtela bûna medyaya civakî, telefon an jî tablet ez bêjim. Ez we ewil got çi bê milet tev xwe da qayîl ke ez bi tenê bim, ez bê kesî bim. Ez di vî haveyî de gelek gelek mesela tên hema me bi me dişibirin. Em aslında hêk hêk însanê ke qayîl bin bi tenê bin nakeve sosyal medyayê, nare xwe nake paş dere. Dere derke daha xweş, dere pirtûka dixwîne, dere en azından wan dera dike dikerin, tişkî lê meze dikin. Însanê ke bi tenê bin em jê re dibêjin dûr kêm. Yani nabêjin de dûr kêm dibêje, jê re dibe anonim întihar. Mesela di wê çeşîdê de yani xwe dikujin û têke pir bi tenê bin. Çünkü hişê wa jî bile bi tenê çawa zanî. Mesela bebikekî çima qise dike? Li der û dora wê kes heyî ji bo wî qise dike newer. Belê. Bebikekî çi çawa zanit ji bo xwe li der û dora wê kes heyî diye newer. Vaya biya we ye. Hişê te wetê ki li cem te kes tune be nizane tev bigere. Bisekine, daha weke sekine. İnsan insan re baş dibe yani. Yani ji bo wî bêkesî vavê ki derin divên ez qayîlim bira kel cem bi tune be. Niza ez qayîlim ez bira ya ji min dûr keve, niza diya min ji min dûr keve, ez bikevim odê tişkî wer tune. Viya çi yê zanî? Viya jî hişê te te dixapîne. Viya jî direve. Belê. Viya jî direve. Çi vayê ji te re, ji te re çawa bêjim zanî? Timik tu qayîlî tu bêkesî bî, timik tu qayîlî tu kesî nebînî, timik tu qayîlî tu ji vana acis î. Tu ketî hundir. Tu çima dikevî sosyal medyayê? Çima vê telefona ji dest te naqeve? Wetê ke yekê ke qayil be bêkesî be, hişê we xweş naşixule, dilê we xweş naşixule. Çawa yê zanî? Berê xwe dirêj dike, dikeve xeyala. Da nade telefonê, dikeve xeyala ez çima aha me, çima vê jiyana aha ye? Li vê dipirse. Yekê ke qayil be bi tenê be viya ye. Mize viya ji rast qayil bi tenê be. Yalnız wetê ke gedekî her bikeve hundir, ca diwê ke em ji dibên asosyal. Ya viya bêkesî ne ne. Ji xwe vî geda qayîlek li cem wî milet pir hebe. Aslında qayîlê ke her gava wî hew tişkî bike. Aslında qayîlê tişt pir bike. Çawa yê zanê bêkesî çawa dixwaze. Çunke ê der û dora wî tiştê dike ew nake, qewil nakin. Lê meza vî awayî xelet e. Yanî der û dora me re sewa ke milet ji me re tiştê rast dibêjin û ji me re nabe, mesela ji te re tişkî rast e, ji min re ne rast e. Tu ji min re dibêjî ez ji te dûr dikevim. Ez viya ez ne qayîl im ez ez ji te dûr kevim. Ev ya qayîl im ki li cem me kî mesela dixwaze ez çi dikim ser bira wana wana gere li ser min qise kin. Ji bo wî ji xwe di YouTubeê de yayîna vedikin ya. Em reha got ji xwe wa fenomena. Ji bo çima hew dikevin wêrê? Çunke li cem hevalê xwe kî diwê di vê oyîna navê nizanim. Kes wan qebûl nake ji xwe ve tişkî nabe. Medyaya civakî dixwazin xwe bira bidin qebûl Em ji xwe bişibirin jê. Yek tê hinda me em zev civatê em rû dinê em qise dikin û yek tê ji me re dibêje kî niza evî oyîna ez navê oyîna ji nizanim mesela PUBG bê lo. Divê ki evî evî oyîna mesela ez aha dilîzim aha dilîzim min di vê oyînê de aha kirî. Min di vê oyîna aha kirî min di vê oyîna aha kirî nizam min vî aha tişkî aha kina kirî xema me ye. Em nê tu dibê çi ya wala bisekin. Wiya jî dere çer dike he divê li cem me li cem der û dora min vana kes qebûl nakin. Bise zerim di YouTubeê de derke vekim. Geden, zarokin kî hebin ser li me mêze dikin. Civakeka nû ji xwe re amade dikin. Fehm kire dibê çi ne? Yani wiya ne qeyleke bê kesî be. Ne qeyleke ji dê bavê xwe dûr be. Dê bavê wî ji wî havê de ne hez nake diye. Çawa yê zanî aslında wiya aslında wî meriv a. Ek ew dê û bavê xwe der û dora xwe tişekî ke mesela kêfa we kêfa gişê jê re tê. Yani ji wê havayê de ortax zevk em ji re dibêjin. Di wê havayê de hebise bes ji we re. Ji wî re bes wiya tîna bikî enê ke pir qayîlê qisek ew e. Ya ji bo çi çi ew vedike qanalê di YouTubeê de vedike 3-4 saeta qise dike. Yekê ke 3-4 saeta ser qise ke bi te qayîle ku bêkesî be. Ne qayîle bêkesî be. Wiya jî aslında xeletî ye. Wiya yek. A dudiya we got çi zarok li pir li ê meze dikin mesela li sosyal medyayê di tablet mabeta meze dikin. Ya hela hişê xwe bidin ser zaroka min diye. Mesela li vê meze dikim ya cana malbat jî tên hinda me dibêjin ez mesela dibê ki vê işte zaroka me du salî, sê salî, çar salî, pênc salî ye. Hew tablet dest e tablet wete nehtanê ne nedin dest hew digere. Ez didim dest disekine. Disekine mesela uslûsê sekine. Uslûsê nesekine. Ya çawa zanî bira o zaman Wextê ki gedekî hîn nû, zarokekî hîn nû bû bebik. Wate bebikî bû. Hela telefonê bi dest çi jê fehm dike? Davêje telefonê. Yanî aslında malbat wer dikin ya he. Ji bo stê xwe Malbat wan hînî telefon. Herê herê ji xwe xwe derdixe. Karî bi tişkî dijî mijûl bikin ne bi telefonê. Herê. Lîstok din. Herê Malbat wan hînî telefon tabletan. Herê. Ji bo rehetiya xwe ne wisa mamoste. Tabii. Mesela çawa yê zanî ez ji te re çawa viya bêjimî xeletî. Viya zarok ji viya hez nake. Mize. Malbat vede xeletin. Zarok ji viya hez nake. Hela wewetê ki zarok bir cê lîstikê çawa kêfxweş dibe, baz dide, dikene, dikeve radibe car de dilîze. Wetê ki di tabletê de çer dike, dikeve tabletê çer dike, wele disekine dengê xwe nakin. Ti tê hesirkirin. Ew lê min tê herê, herê. Saetan kare ser ber tabletê Yanî dike di vêra wî de, di lêvê wî de, di ser û çavê wî de aha tişkî çê nabe. Yanî kêfxweşî Tişkî çê nabe. Mîmîk tişt tune. Kenik kîj tune. Mîmîk Mîmîk tune. Dibe sedema gelek nexweşiyan ji mamoste gelek zarok êdî xeber nadin. Xeber Yani wan dibin doktor paşê ke pirsgirêkek di kurê me de qîza me de bebeka me de heye yani çi ye? Dibê niza zarokê me wextê ke qise dikirin niza hîn nebû sala wê temam nebû qise dikir. Hik ji qisa digo digo bav digo dê digo ez derim ez têm digo wextê ke ket ser salê êdî qise nake. Tew derbaz nabe. Çima? Êdî wele nizanim dibê. Ya çawa tu nizanî te dayî dest te gotî ji min dûr kev. Ya jî te din ber televîzyonê. He, belkî tu wer nakî der û dora te wer dikin. Bak ya jî heye ha. Belê ew jî heye. Heyecana heye malbat yanî dê bav wer nake tornê xwe. Hela hela ki torna ewil be. Oo. Kalê wî, pîra wî, apê wî, xaltiya wî divê hela bisa bisa em bidin hê. Tişkî nabe em bidin hê. A Çena ku axa digirî. De gerek eleqê xwe ji dê û bav nînin ne wisa mamoste bi şaşiyeke mezin e yanî. Ya pir xeletî ye. Yani her kes ji aliyekê de tiştek dibêjin ew zarok êdî nizane ê bi ya kî bike. Dê û bav bê çi ew e. Mêze ez viya min dîye. Ew zarok mezin dikin sonî sonî ew zarok re dimênin. Yani dê bavê zana bin divê kes têkildarê wan nebe. Lê yekî îhtiyacîya wî pê hebe mere belê. Ew here tişt nav xelet nebe. Ya de dê bavî zanayî bin nizanayî bin de tim Ê ke Seyda mesela ji kal û ji kal û pîrê hatibe dê bav e. Erê, belê rast. Yanî miheqeq dê bav car dijî ji kal û pîrê ji aliyê gerda de di aliyê zaroka de daha xweş ê zanibin. Me ji rastî qiseke. Yanî belkî mezinbûna we ew hewe bi hawe ye feqet çawa ye yanî gere di vir de jî me re hik dizanibe. Yanî we jî xeletî ye. Yanî dê bav mesela kal Kal û pîrê di wê tornê min çi dike bira biya wê be. Tornê min çi dixwaze bira biya wê be. Wetê tornê te di wê ez zanim aha bikim, ez zanim aha bikim. Di wê digirî. Lew qey li cem dê bavê xwe nagirî li cem te digirî. Demekî zanik. Lê wan tê ji mamosta xwe tornê wan nêvî. Demekî zanik te bi vî hayê wer dikî. Ew jî çi ew jî ez rast dibêjim yanî xaltiya we heye, apê we heye, xalê we heye, meta we heye. Kal e pîr e. Yanî vê xeletiyê li ser wa jî çêdibe. Min diya ha. Mesela min vê hawayê jî dîye. Çend hew bi vê hawayê jî hatin henda me. Yanî ji xeletiya wa ye. Tu ji wa re bibêjî divê çi zanî? Ê divê digirî divê rengê wê çû yaw. Ê rengê wê çû kêrê. Yanî hetanî kêrê renge re îro here sibê here di sib nare. Yanî gere meriv viya jî zanibe. Însan kanin bigirîn. Yanî zarok jî kanin bigirîn. Yani ek Xwe careke distê zaroka berdî mamoste ew tişt hîn dibin. Her car bi girî tiştê xwe didin çêkirin. Em dibêjin ya sinir û çizgeşta. Ew rêvekê ji xwe carekê çû zarok hîn dibin û dewam dikin. Hema Formül nê dibînin. Lê mêzekin ya hema lê mêzekin yani di hundirê tabletê de ya kîjan zarok li tabletê mêzekirî keniye. Li YouTubeê mêze dike wel min nedî keniye. Mesela hatin hinda me çehn hatin hinda me me dayî sekinandin me kirî di deney zanî. Di kun deney em lê mêze dikin na ken tune. Wetê ke di wê cê lîstikê parkê. Bêtir kêf xweş dibe. Dikene, dikene, darê wê ra, derê wê ra, di kevir ra dibe dikene. Mamoste me dewam bikin ka me muzîkê guhdar bikin paşê me dewam bikin. Kerem kin. Rûyê şêrîn dîrok ji dibare ji porê zerîn çend demsal wendaye oy oy oy. Singa spî wek berfa çiyaye êş û derda dil bê derman maye oy oy oy. Singa spî wek berfa çiyaye bi êş û derda dil bê derman maye oy oy oy. Oy oy oy. Gul hebû li nave û gulan Min wenda bû dil di doran Gula sor e evîn zor e Lê wext nîne dem bi dor e Gula sor e evîn zor e Lê wext nîne dem bi dor e. Rûyê şêrîn dîrok jê dibarej porê zerîn çendem sal wendaye oy oy oy. Rûyê şêrîn dîrok jê dibarej porê zerîn çendem sal wendaye oy oy oy. Oy oy oy. Saet xweş mala we ava. Belê em berdewam dikin. Mamoste em behsa medyaya civakî dikin. Tesîra medyaya civakî îdî tesîrê her derê dike. Mamoste em behsa zarokan dikin lê em wek însanê mezin tesîrî li me jî dike. Em ê çawa xwe ji tesîra medyaya civakî biparêzin mamoste? Belê. Divê Ev tişt em jî hînê zarokan di bikin. meselên mehremiyet û îsraf. Belê. Wextê em dîqata xwe bidin van her du mesela ji xwe êdî em ê wê bikin bi sînor. Yanî medya civakî ne medya tu her tiştê xwe îfşa bike. Nayê wê manê. Belkî li ba me bûyî med yanî tu li ser sifreyekê rûnê tê parve bike. Ne ew mane ye. Ya jî tê her tiştê xwe min gotiye mehremiyet. Ev dibe mehremiyeta bedenî be. Ev dibe mehremiyeta a malbatî be. Ev dibe mehremiyeta dewletê be. Ev dibe mehremiyetek ku cîhan pê aciz bibe. Divê tu heq û hiqûqê mehremiyetê yanî mehremiyet çi ye di nava parantezê de? Ew tiştên ku Xwedê ji me re qedexe kirî tu parve neke. Mesela xwarin gune ye ne Ew tiştên haram. Yanî tu wê xwarinê dema tu parve bike gelo. Hin însan dilê wan Ew kesên ku feqîr nikarin wan tişta bikerin gelo ew dilbijandin çawa ye? Ew ê bigihêje negihêje. Çunkî ez vêya jî ez karim bi gotinek pêxember ser rast bikim. Gotina pêxember dibêje, dibê ger we xwarinek xwar, heywanek li hemberî we be, hûn loqekî loqekî hûn nedin wî heywanî roja axîretê Xwedê pirsa wî heywanê ji we bike. Ev ne balkêş e. Eger pirsa wî zî ruhî, bendewarek ne însan e. Eger tu loqekî lewma lewma dibêje wextê we xwarinek xwar an pisîkek an sek li kêleka we bi gerek ku hûn ji wê xwarina xwe herî kêm loqekî dirêj wê xwarinê bike. Îja ê me ne ew. Îja em veya radibe di platformên di platformên medya ê bi hezaran an bi milyonan em veya îfşa dikin. Carna bi saeta digihêje hezaran, carna bi roja digihêje milyonan. Naxê ev yek. A du du, îsraf. Gelo dema îsraf tê gotin çi tê mejiyê me? Em hînî îsrafa xwarinê bûyê, îsrafa avê bûyê, îsrafa tiştê wiha bûyê. Naxêr. A muhîm îsrafa wext e. Divê tu wextê xwe boş, beradayî, vala xerc neke. Wext diçe nayê mamosta mixabin. Divê çunki ew wextê çû Îmamê Şafiî dibê çi? Wext wek şûr e. Ger tu wî nebirre ew ê te bibirre. Yanî em vî wextê xwe bi hawakî baş erînî nebirre ew ê şûrê me me ben me ber pêlên xerabî û û nebaşiyê bixe. Divê em vê meselê jî li vê mijarê jî ji bo medya civakî em gelekî bi diqet bin. Îsraf û mehremiyet û her wiha îftîra. Hûn dizanin ew kesên meşhûr, ew kesên van tişta dikin dibin siyasetmedar bin, dibin aktor bin. Ne wisa? Dibin muzîsyen bin. Dibin jî ya jî fenomenekî bi şiklekî dinê bi tîcaretê ye. Zanî yanî çunkî ev karê medya civakî her wekî ez zanim ji xwe ji bo propagandayê pir tê xebitandin. Propagandayê siyasî partiyan yan ê saziyan komeleyan saziyan an ji bo an ji bo çi an ji bo amûrên tîcaretê. Ji bo her tiştî tê bikaranîn mamosta yanî. Piranî jî ê ji bo tîcaretê. Belê. Ne wisa ji bo tîcaretê. Lê divê di wir de mere heqaretiyê mere xerabiyê, mere şantajê, mere montajê xelqê ne çunke ew jî yanî çawa tu di heyata xwe yî rastîn de al ber çav tu virra neke neçe di sosyal medyayê tiq tiq virrekê nek û bela neke. Yanî sedema wê çi ye mamoste? Mesela însanek li qarşiya me be, li hemberî me be em nikarin rexne bikin, em ji wî re xebera bêjin an jî tiştê ne baş bêjin. Eger tu Lê oxtê medyayê civakî dûr jî neke, belê. Şîrove dikin yanî tu nika dûr jî neke. Eger te li hemberî wî te wî rexne kir dûr jî bike. Ger tu li hemberî wî jê ditirsi û tu jê ya jî tu eyb dikî, tu heya dikî, tu fedî dikî, tu çima di medya civakî de wî rexne dikî? Gorî min ew însan ne normal in mamoste. Me gotiye ne, işte me gotiye binî çaltî ye. Ji xwe esil em esil ez karim belkî tabîr heqaretwarî bê nexweş bê, esil însan di wir de ew verşandina xwe derdixe ji derve. Însan di wir de me gotiye tiştê ketî di binê mejiyê te de tişke heye. Tu nikare li ba rûspiyê xwe, li ba mezinê xwe, li ba bavê xwe, li ba diya xwe bêje. Halbikî tu kari bi zimanekî xweş di malê de, li odê de, li li kuçeyê de tu kari ji wan bibêje. Tu kar tu kar ji wan bêje. Ev ev heye. Û tu zani tiştekî daha ba, balkêştir em ser nasekinin. Çima perwerdehiya medya dijîtal tune ye? Yani çima nakevin mufredatên mektebê? Min bala xwe dayê ez berî werim do min li vê meselê hinkî wan nerî. Min nerî li Amerîkayê di sala 1932 ya de dest perwerdeya medya dijîtal kiriye. Yani ê çawa medyaya civakî bikar bên Belê belê wek çawa di dersa dîn, dersa matematîkê, dersa fen çawa ji me tê gotin. Yani çima ders û perwerdehiya medyaya civakî an platformên dijîtal çima nakevin mufredatê mekteba? Divê vêya jî kar û barê kê yê? Ê Wezareta Malbatê û Wezareta Ragihandinê, Aile ve Sosyal Bakanlarî. Belê divê biya. Yani çima ê me hîn nû ana rituk Ve nîqaş dikin. Ez li gorî zanim ger ez şaş bira hevalê ê re jî ji me re bibêjin. Yanî li gorî ez zanim yanî çi çima li Tirkiye çîmekî kêm in. Çîmekî kêm in. Ya gelo ew newala silîkonê li Kalîforniyayê ne wisa belê erê mesele ev medya civak çunkî ev tev li ji wir tên. Ya gelo çend xebatkarên me yî Tirkiyê ku wek wadiyek newalek silîkonê li vir avade amade bike em ji bo dewletê û miletê xwe pêş bixe heye. Yanî çima her tim çima her tim evan kesên me bi rê ve dibe, van heke hek kesên li cîhanê li dinyayê hukimdariyê dikin, ew ê çima kesên wiha bin? Yanî qê em bi xwe têra xwe nakin. Em em nikare van tişta bike. Yanî qê ê YouTubeê cara ewil çê kirî kî be? Em ê bê ê Xê Elon Musk be, ê Facebookê kî be xwediyê wê? Yanî gelo yekî me, mislimanekî me yî ku amûrên wiha ji bo tenê başiyê em bi kar bînin çima tune ye? Çima tu tune ye? Yani ev dîn hema tenê dînê axîretê ye, dînê limêjê û rojiyê û zekatê û hecê tenê ye. Yan gelo ev dîn hanê dibê dunya xwe jî mukemel bike. Tevekî dîn ava bikin lê dîne me çawa li vê meselê dinere em tişta mesela fotografa parve dikin em ji Twitterê tiştan dinivîsênin Yani tiştê Min gotiye behsa mehremiyetê kirî ya. Tiştê di rê de bin, tiştê tu hiqûqê însana ê dewra xwe riayet bike, ne xîbet be, ne îftîra be, tiştê rast be, ya jî tê parvekirinekê, nûçeyekê an sîtekê parve gelo ew pêşiyê piştrast bike. Gelo ew nûçe rast e ne rast e. Gelek cara çunkî piştre parve dikin em lê ner mala wan dişewite ew nûçe eslê wê koka wê tu tune ye. Yani divê me gotiye di heyata xwe rojane de Em çawa tevdigerin, xwezî em di medya civakî de em wisa bûna. Yanî wêneyekî me yê medya civakî bi hawakî din heye û wêneyekî me yê heyata rasteqîn bi hawakî din heye. Dirûtî heye. Gelo mamoste em ji te bipirsim em çima dixwazin tiştan ji ser medyaya civakî parve bikin? Ya sedema wê çi ye? Me berê vê me berê vê qal kiriya. Wetê ke tu çawa mesela te ça havêtiye ez bibêjim te çûyê te li derkê non xwariyê te avêtiye. Yani ez bêjim em bextewariya xwe dixwazin nîşan însanan bidin. Seyda tişkî xweş got, gotiye ku wetê ke pisik li cem te bise tu bixwî zî gerek ya jî bidê. O zaman Seyda nonê em dixwin ek bana bidin der û dora xwe tişkî din bana namîne. Ji xwe em tişkî parve nekin. Em tişkî parve nekin îrê. Yani dibe em kêfxweşiya jî kêfxweşiya xwe jî parve bikin. Tişkî ya çawa yê zanî kêfxweşî ayrî ye. Wetê ke îrî kêfxweşî mesela der û dora me kirî ser çi em tev xwe jî dibêjin ma yani xwe ji wê dernaxim. Ez herim ez xwarin ke bixwim ji min re kêfxweşî ye. Ez herim herim derkê bigirim kêfxweşî ye. Ecaba ez dibêjim ji bo guna dibêjim ez xweylim ez Seyda de jî bipirsim. Seyda mesela wetê ke mere here dibêjim sînema be bibêjim tiyatro derke were bise. Ya konser monser ke mere wêrê jî mere parvedî bike ecaba li wêrê jî tişkî ew heye. Guna li aliyê dîn de heye. Di vir de çerçeva dîn muhîm e. Yani hudûdê sînorên di dîn bellî ye. Eger yek yek em bawermend in ne wisa. Em misilman bawermend in. Eger tu li gorî baweriya xwe tê bipirse. Yanî tiştê helal û heram heye. Tiştê heq û batil heye. Ne wisa. Mesela çawa ez ez te re çima min vê pirsa got. Belê. Xandekarê me hene. Tiştê xwarinê ez nexwînim ez paverdê bikim. Feqet çawa ye atê hezerim tiyatroyê be. Aktîvîteyên ji bo ku tu ji xelkê ji bin mînak xelk ji van aktîvîta bike din baş be. Va zaroka herin e. Belê ji bo belê. Ecaba dibên di vir de pêşniyariyê. Ê ke nekare men herin. Ecaba li wê de jî gune çêdibe çênabe. Di wir de wextin di wir de tune be ew carne çêdibe çima çênabe. Tu di dilê wan dibijîn dilbijandin. Wate ke dilê wan bibe jî gune ye. Ev dilbijandin tiştekî heye dilbijandin. Zaman demekî mere gerek viya jî ew neke. Tamam min fehm kir. Min min viya kir. Yani tişta parve nekin mamoste. Seyda min viya kir. Na em ê parve bikin. Tiştê ku tiştê ku însanê li hemberî me pê aciz nebibe. Û li hemberî me dilbijandinek xweziya xwe pir zêde bînê a jî xwe wisa xwe biçûk hesab neke. Ama tu ji bo agahdariyê bi, ji bo rênîşandaniyê bi, Ji bo rehbertiyê be, ji bo tu rê beberî wî tu kare van tişta parve bike. A dibe ev te têkeve ew sinifê ku tu jê dibe rehberek asil. Yani tiştekî wiha jî here wir jî. Êdî gelek însan karûbarê xwe li ser medyayê civakî dikin. Herê. Meseleyê me jî berî ha. Anê me jî mesela dibe de em çiqa li ser rûyê em were dikin. Herkes reklama xwe li ser medyayê civakî dike. Na em her kes dike. Ji xwe mê bikin yanî dibikin. Ji xwe em ê jî weazê xwe jî bikin, em ê xutbê xwe jî bikin, êdî mê bikin. Yani ji xwe tu çûkî me di mesela koronayê de me hînikî qîmetê dijîtalê fehm kir. Danûstendina xwe, aliş verişa xwe newsa êdî em nikare biça dikana jî newsa biça ji derve jî her tiştê xwe fêlîmê xwe, wêneyên xwe, te got muzîka xwe, newsa Qur'ana xwe, dînê xwe, dît her tiştî di malê dikir. Ama divê meriv ya xweş bikar bike. Gelo sibê belkî min xeberdana te birî mamoste gelo sibê nexweşiyek em bibêje te te got salxinek wek koronayê wer pêşiya me ji em du sala kes ji mal dernekeve em ê heyatek çawa bijîn? Divê em dijîtalê ji bo van tişta bixebitîne. Ji bo van tişta bike. Yani ji bo ku yanî xwarina me çawa wer biber me. Em ê ji derve çawa danûstendê bikin. Em ê çawa bigihêjin nifşên li dû xwe. Em ê çawa ji wan re teblîxê bike. Divê em amadehiya vî tiştî bike. Ji kerem ke. Yê tişkî xweş goye ku di qoronê de xweyrim ez qala wê jî bikim. Seyda Bekî te lê mêze kiribise. Jin û mêr di qoronê de hevdu pir berdan. Ew jî hat bîra min. Te bê ji bo çi? Belê. Ji bo viya bû. Hevdu baş nas kirin di nav malê de ne wisa mamoste. Ez viya dibêjim ha. Her rol ber bêvila hebû yanî ku mal dibêjim. Medya, sosyal medya dibê çi zanî? Sosyal medya dibê kî? Dibê mesela vî mêrika viya de daha rind e. Zanî dibê çi? Yani divê mêrê te tişkî nava dev jê ber di vir de tu aciz bûyse her der biger. Belê. Yani hik ci tûnkanin pir ew nekin hevdu aciz nekin. Yani bira pir nekevin alana hevde. Belê. Yani ji bo çi mesela dibên çi? Mêr hêda jin. Dê wetê ke hûn zewicîn dest hevalê hevdi nedin. Der û dora wî nedin. Mêr bira dest jinê, jin bira dest mêr nedin. Berê aha nibû. Di dînê tişkî wiha tune ye. Tişkî wiha tune ye. Zarar dide. Ana çi zanî? Anksiyete. Divê he. Divê kî divê mesela yanî me diya hal cem me dê gotin ê kitên hinda me dibêjin wate em di aile bakanlığı min jî ew jî dihatin. Xizmet ku were hebû zanî mesela mêr ew em diçin hinda we derdê we çi bû me viya wê me em dişibirîn. Ya tişkî awa hebû mêze viya jî xeletî ye. Xeletî ki pir gelek e. Çawa ye? Divê kî bira mêr der û dora jin, jin bira der û dora mêr de dest pê nede. Ê dest pê nede de belkî der û dora we mesela bi dilê wa be. Belkî bê dilê wa be. Wate bi dilê wa be tişkî nabe. Bê dilê wan be. Bê dilê wa be tişkî dibe. Yani mesela jin û mêr, jin dibê kî va mêrê mêze vê. Vê hevala te ya vî hevalê te ferq nake hane êdinê jî divê kî bê dil e. Mesela nabe ji me re nabe. Merê bibê çi jê re? Merê jê re bibê çi? Merê bibê ji gere bî rast o zaman bira vê hawayî be. Gere yanê mêr û jin jî di vî awayî de xweş qise kin. Mesela vî awayî de jî gere zanibin ke ji re dibên çi. Çima yê zanî? Di sosyal medyayê de em ji re dibên fenomen. Pir gelek qala vî xwe ew ê kirin. Vê mijarê pir gelek qalê kirin. Tê tê bê ji bo çi Seyda eyni vî awayî gotin ha. Got bira mêr û jin dev dest hevdin nedin. Yanî divê çi zanî? Divê kî? Nabe yani namus nabe nabe. Çawa de dest çawa ye dest hev bigirin. Seyda vî awayê divê çi zanî? Divê kî? Mesela wetê ke tu ketî nikahê wetê ketî zewcandinê tu zanî bi ki vê jinika çawa ye. Jinik tu zanî vê mêrekî çawa ye. Lê gorî dînê me jî heqê jin û mêr li ser hev Ya dev ji dînê belê ez çer dînê nakim ez çer alana xwe dikim. Dîn dîn alana wî ye ez çer alana xwe de dêm xelet. Belê. Dîn seydê Yani ew îtîraf dike tu xweş e yani dibê ev di beşa me de jî ev xwe jî xeta ye. Aliyê me de jî xeta de ya. Beredayîn pir çêdibe, ji hev veqetandin çêdibe. Fenomen. Aciz-kirin çêdibe. Fenomen divê kî te re pêşiya te de telefona xwe kamera xwe divê a a a ye. Ey la birêm. Ey la xam e. Tu wer dibêjî ema tu nizanî kî. Ya ew jî zana ew jî mesela psîkologan ew zanayî ne. Yalnız çawa yê zanî bira malbat viya fehm bike. Ji bo te nabêje. Ji bo giştê dibêje. Yanî ji bo der û dora ji bo aqilê xwe da nina aviya. Çi wayî zanî dê kî viya ger awa kî nabe. Mamoste belkî rast kî nabe ji ber kamera wilo dibêje. Ya awa ye awa. Xwedê ji te re razî be ya mesela ana jina wî ana mêrê wî her hinda ki nekeke nekeve hişî wî. Dibê her hindê wela dibê ner hindê. Yanî me viya pir diye zanî me viya pir pir diye. Yalniz divê kî me wê riya jî em derkir rûniştibûn. Heval ki me Seyda got çi zanî? Got got min di sosyal medya tişkî a kîna diye. Got wetê ki mesela jin û mêr got çend sal bi her re qis ew bikin derdê ev di bikişînin kelema ev di bikin heft salê jin de ê zev dev ce bernadin. Te li kêrê min got te pê bêstiye. Sosyal medya got li sosyal medya Sê sal dibêjin girîng e, pênc sal û heft sal yanî. Divê sosyal medya ya temam xam e sosyal medya bira wa bibêje. Agahiyên ne rast. Ya na na tişkî were tune ye. Çewt şem got çewt. Tune ye ha. Yani mêrik were gotiye tamam mêrik belkî xwendiye. Em ji ra dibên kişisel gelişim wa wa pêrtûka wana. La we vana nabin ha. Ya ez mekteba wê xwendime tu dibêjî. Yani mekteba me xwendiye yani. Ya mamosta ser medyaya civakî êdî Tişkî were tune ye ha. Wilo rûpela derûnnasiyê vedikin mesela mamoste rûpela psîkolojiyê. Heta var li wira tişta parve dikin ê ku wan taqîb dikin jî dibêjin qey ew tişt rast in yanî. Îşte mesela çawa yê zanî divê ki em nizam min ji ODTÜ'yê nizam min çi xandiye, nizam min ji îşte ji Boğaziçi'yê çi xandiye, nizam min ji Îstanbul Üniversitesi'yê me psîkolojî xandiye. Ez li vir da me û hevalê me der û dorê me jî îna dikin. Yaw ez nabêm îna nekin. Yaw ez dibêm çi zanî bi hişê xwe gore îna bikin. Yaw mêze nefsa me re heye. Me re însan e. Nefsa me heye yaw. Ber dibê ki mêrê min gere aha neke. Ve ayrı mesele ye. Yalnız tu gere zanibî ki der û dora te de çi heye çi tune. Dibên çi zanî? Wele zewcandina me pir mesela xweş e, pir saliqli ye. Çi weye pir qise nakin. Wele xweş. Wele rast e. Çima yê zanî? Wetê em ji hev aciz dibin, em dere digirin, em dên bisekin ez bira kêfa min bêce ez ê min te re qise kim. Ha ha. Wele wetê kêfa te ha ci min re qise nek. Hişê min cakê wê hêşandina kirî dilê xwe. Mamoste her însan jî ne weke hev du yani her zewac jî ne weke hev du ye. Ez dibêm ev ya dibêjim ha. Yani her zewac, her însan, her civak ne weke hev du ye. Fenomen divê awa dibêje divê vî aha aha awa bikin. Ê temam awa em awa bikin hema li cem te hawe ayrî ye em ji din kultur li doxî ayrî ye li batî ayrî ye li guneyê ayrî ye li kuzê ayrî ye. Belê. Yani kultura her kesê bi her hev hev ye. Yani hawê me a ye hawê te a ye. Ez gere bi hawê te jî zanim gere bi hawê xwe jî zanim gere me di ortiya la bisekine gere meri zanin ki pev re qise ke. Çawa yê zanî? Bi dilê min gore min çend heva mêr û jin jî dîne min malbatê jî dîne wetê ke bi kêf dilê xweş qise dikin. Mesela dibên çi zanî? La wele dibên dên werê xanim mesela te aha dikî viya te jî hez nakî hela bisekin em bisekin çawa yê ji min re. Eya em pev re qise kin. Wetê ke pehevdira bişivirin ayinga tişkî xas çêdibe. Îşte di sosyal medya min di caran ketin sosyal medya demekî nexweşî ye. Nexweşî di vir de jî çêdibe. Ez dibêm çi ji we re zanî ez çima ez qala viya dikim. Ji bo vî havê mesela jin dibê kî ya da mêr dibê kî min di sosyal medya de dê îşte filan kes got kî Wetê ki tu jina xwe ek hûn bi hêrsî û pewra qise kin hûn hev di aciz dikin dev ji hev di berdin. Cakê qise kin dira dira siya dev ji hev berdin çimkû ji hev re nabin. Divê çi ya? Belkî ew nizanin pev re qise kin. Ela bira ji cakê ji yekî zanzaneyên re bibêjin sosyal medya dibê çi zanî? Dibê ev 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 e. Tu gerek go gol viya kî. Yaw tamam de. Medyaya civakî dibêje a muhîm tu wî mamoste. Tu xwe binere, malbata xwe binere, mêrê xwe binere. Ev ev ez ez meze ez ev jî nimim, ez ev jî nimim, ez ev jî nimim. Çunki ez mêrivekî hawekî dinê me. Zanê dibim çi? Ji bo wê gere meriv zanibe ku me bi çavê qise ke. Gere yanê sosyal medya jî mesela bi min gore gere ya wele yasax biye. Gere vê yasax biye yanê. Çunki tu dibê çi zanî? Ji xwe li ser yasaxiyê me qedexê jî Ji malbata re ji malbata re divê kî tu an mesela ji malbata re divê kî wetê ke tu mêrê xwe tu jina xwe hûn her sal hûn pev re baş bimise hûn sala 80 de îrî hûn jê dev jê bernadin. Ya Xwedê neke, Xwedê neke. Piştî 20 salan hevdu berdin, 30 salan. Erê o zaman çima van hevdu berdane? Ya mes hiş hev merid bi dipirsi zanî ke napirse. He ya aha gotî tamam. Bir de di paş da fon müzik jî heye. Belê. E mamoste ji te pirsî gelo medyaya civakî tune bûna em ê çi bikirane mamoste? Em şaşiyên medyaya civakî dibêjin lê Xweş. Başiyên me tune ne hezar sala me çawa dikir? Em çawa rehet bû, bi aram bû di dijiyan. Em nayê bîran pir mamoste. Ji ber me gotiya mama tu nifşa zeyê ji xwe wisa ye. Nayê bîran. Ama na, ama bala xwe xwe bidê evan kesê van kara dikir jî zarokê xwe bi medyayê mezin nakin. Erê. Vanê mezin wek Elon Musk jê pirsîn ji hevpeyvînek wî min xwendiye baş zanim. Êwan weke kar dibêdin mamoste. Tamam işte bine. Yani ew me xerc dikin bine me xerc dikin ama ew bi xwe malbata xwe zarokê xwe heta nebe 18 salî jî telefonê tabletê nade destê wan. Çima ê me ew ê yek salî destê wan de be. Ev êşa mamoste got êşek me jî wiha heye. Êş de got ya te jî got em ê çawa bijîn. Em ê wek heyata xwe kalikê xwe, pîrikên xwe, dapîrê me çawa jiyabû di nav me xwezayê de. Di nav însana de. Nexweşiyek me çêbû em ê her serdana wî. Taziyek me çêbû em ê herin. Di dawetekê de wiha. Li ser Instagramê Instagramê parve dikin, pîroz dikin, roja bi xêr. Anha wiha bî wextê nexweşiyek çêdibe berê çi bû sunet di îslamêtê de yekî nexweş ket û her balê moralî xweş bike, pirsa halî wî bike, jê bi alîkar bê tê bijî, Xwedê emrekî dirêj bite. Çi yê? Geş bişosin te got ê Xwedê şifa xêrê bişîn pir derbasbûyî bi e. Tev bî wiha. Roja îniyê. Hele roja îniyê. Mesela en mesaja bala min dikişîne. En mesaja ku bala min dikişînin ez roja îniyê ez wê dibêjim. A hun di durê xwe bibêjim. E. Yanî roja îniyê li mêj nake û radibe mesaja îniyê dişîne. Dibêjî ya te dî cuma gününde. Cuma gününde cuma namazını kılmayıp da cuma mesajını atan kişinin de cuması mübarek olsun dibêjin. Yani tiştekî wiha wiha heye. Yani sosretek sosretek di nav me de heye. Divê Google sîteyên bi bawer bê. Yani wek wî jî got ê me jî mele alim tu lê neri di her jî YouTubeê di her meleyek fetweyekê di newsa. Her şêxek her rojê we'zekê dike nesîhetekê dike. Çîroka dibêjin, mîtolojiyê dibêjin, hîkaya dibêjin, berberoşka dibêjin. Divê dewlet dest bavêje vî karî. Yanî her kes bide ehlê wî, ê laîqî wî yê. Yanî divê her kes, yanî divê eger Mele Birhanê Tarînî ger laîq be were di stûdyoyê xeber bide. Yanî li aliyê danûstendinê dewlet ser daye mamoste yîne Ez ji a min ser mesela dîn, mesela fetweyan, mesela fetweyan, mesela dî dîn. Ez a min we'za, nesîheta li Tirkiyê tenê binere. Tu ji a dunyê cîhanê berde. Ez behsa a qitayên Ewropî û Asyayî û Efrîqiya nekim. Ez li Tuniyê, Tirkiyê dibêjim. Ez navê wan nabêjim ji xwe. Lê mamoste ne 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 yek in ne du du ne. Yani bi heza bi milyonan însan li ser medyaya civakî parve dike. İşte ev ne karê me ye. Vana nikarin kontrol bikin kî. Dewlet dewlet xweş kar vana kontrol bike. Dewlet ev karê dewletê ye. Mamoste tu wana nabênî kî kî derê ne kî yani. Wextê dikevin ser YouTubeê. Ji derwelet dikevin ew çawa ayar dikin. Belê belê wextê dikevin YouTubeê yan jî dikevin medyaya civakî an tiştekî din bi kar tînin. Ya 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 çi dîtbarî, görsel, ya çi bihîstin, işitsel, ya bi çi nivîskî, yazısal. Şo medya ne wisa ye. Destaniye ser fenomenan ez. Yani divê yani divê ê min tenê ez dixwazim Hinekî di vê meselê de li mesela dîn, li mesela dîn, yanî bina her kes li kuçeyekê dernekeve şaşikekê ne di serê xwe û dernekev ber kamerayê te goê, ber trîpoterekê te goê û çend we'za nede. Çunkî dibê çi? Dibê ma seyda xel cimaetê ji me wiha dipirse bine hûn ez ê tiştê rastiyê jiyanê bê. Ya û dibê seyda pirsekê dike dibê wele min dî di înternetê wiha digot. Kuro kêş te got? Kuro tişkî ne di Quranê de heye, ne di sunetê de heye, ne di dîn de heye, ne tarîxê de ê dibê wele Filan mellî di filan kanalê de digot. Nexêr ne mimkun e. Evana tev, evana tev ro bi ro bibine. Êdî em çavkaniyê me tev bûne xelet. Çavkaniyê me bûye Google. Ne wisa. Yanî divê eger tiştekî. Eger tiştekî der heqê dîn de ji te lazim be, tu li meseleyê sîteyên Diyanetê binere. Mesela mamoste berî niha oxtê yanî zarokatiya min tê bîra min Google nû derketibû. Oxtê derseka me hebû em li ser Googlê em didîtin yanî rast bû tiştên Googlê. Lê aneka hingî rûpel jî zêde bûne tiştê Googlê jî ne rast yanî em nikarin ji wan bawer bikin. Divê mere ez sîteyên bi bawer, sîteyên rast hatî piştrastkirin yan an sîteyên di rewacê de yê her kes ji wan re yan sîteyên wextê ku agahiya didin çavkaniya xwe nîşan dide. Ev Quran dibêje, ev hedîs dibêje, ev filan alim dibêje digin na. Hema tenê dibê hedîs te bêle geço tiq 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 dinivîsînî û reş dike tu jî bê vê hedîs e. Kîjan hedîs? Welew dibe ku ew hedîs îftîra bi ne hedîs bi jî. Ne hedîs bi jî. Tek kopyala dike ya piştir, kopyala ya piştir. Jiyanek wiha çêbî te te got ya em ê nifşê nû çawa çawa bijîn. Yanî divêje ez dixwazim vê fetwedayina her kesî tiştekî ne rast e. Tu bawer kî ji hêla derûnasî ve, ji hêla bijîşkî ve mêrik diçe sîteyekê ava dike, Instagramê te got hesabekî vedike û li ser doxtoriyê dibêje çi tiştê wî bi eleqedarî bi bijîşkiyê, bi doxtoriyê, bi sihetê û tenduristiyê tune ye. Ji bo wî ez dibêjim çi? Ji bo wî gotin li ser medya civatî her kes sofî ye, her kes pispor e, her kes şêx e, her kes baş e. Her ke xweş e. Ama di heyata wî rast diner tiştekî wî tune vala Kes nebaşiya xwe nîşan nade mamosta yanî. Îja xwezî mere carna di medyaya civakî de kêmasiyên xwe nîşan bide. Esil ewanayê pêş bikeve. Ê kesê pirsek gelo ev kelîme tê çi maneyê? Gelo gelî hevalên ê vê peyamê dibînin maneya vêya çi ye? Em vêya çawa şîrove bikin? Wextê me kêmasiyê xwe dît em ê pêş bikevin. Heta me xweşiyê xwe li pêş de xist em ê paş de herin. Înşallah mamosta. Ka me bêhnokek bidin li vira em ê muzîkeka din guhdar bikin ji bo kêfa me were cih. Belê. Kerem ke mamosta. Çendî xerîbê giran e Birîndarê min ji eşq û xeman e Çendî xerîbê giran e Birîndarê min ji eşq û xeman e Baskê min neşkîne zeman Jê yar dûr im Ji welat dûr im Rêya min dûr e. Zeman Baskê min neşkîne zeman Ji yar dûr im Ji welat dûr im Rêya min dûr e zeman. Ew rojên bihar emrê min. Li ber çava lîro dûrî min Ew rojên bihar emrê min Li ber çava li dûrî min Baskê min neşkîne zeman Ji yar dûrim. Ji welat dûr im, rêya min dûr e. Zeman baskê min neşkîne zeman Ji yar dûr im, ji welat dûr im. Rêya min dûr e zeman, zeman. Mala we ava. Gelek spas dikim. Belê mamosta em dewam bikin. Em behsa medyayê civakî dikin. Medyaya civakî ewqas tesîr li me dike ku yan tesîrê her tiştê dike mamoste. Xwarin vexwarina me, cil û bergên me, Heyata me. Heyata me. Hema em bêjin tesîrê li her tiştî dike. Lê tesîrê mezaxa zêde yan an jî ez bêjim danûstendinê jî dike. Dixwazim ser vê jî biseknim. Yanî êdî mesela em diçin lokantak em ê xwarinek bixwin mesela mamoste. Em birçî ne lê em Yanî çavê me ne birçî, çavê me têr nabe mamoste. Em her tiştî dixwazin bera ew werî, ew werî, em masa dije dikin lê em naxwin, em gişî nikarin xelas bikin yan mîda me. Boş vala diçe. Erê, em her tişt li masê dihêlin û em radibin. Mesela cil û bergên me hene mamoste em dolabê dolabê xwe vedikin. Dije ne. Dije ye lê em dibêjin wala cilê min nemaye ez ka ez ê tekim înternetê ji medyaya civakî ez ê cila ji xwe re siparîş bikim ez bêjim. Yan sedema wê çi ye? Ez yan li gorî min sedema vê ya jî medyaya civakî ye. Yan li wira îdnê sektorek çêbûye li wira bazariyê dikin, cila Bazariyek mezin jî dike gelek. Bazariyek mezin dikin. Belê. Ê piranî jî pîrek yani îhtiyacê me jî tune ye em li wira Me zelam jî wisa ne xwe tenê gunê xwe bi xwe nîne. Newla. Belê. Yani dibêjin aha valla ev cil jî xweşik e. Îhtiyacê min tune dibêjin ka me veya jî bikin, em veya jî bikin, em veya jî bikin û em dolabê xwe dije dikin. Sedema wê wê çi ye mamoste? Çima çavê me têr nabe Mere kare bi vê gerê bi ji xwe însanê ew mirovên şexsên ku ji xwe di heyata me xwe de çavtêr in ya jî em ê bêje te goyê yeqîna wan heye, qenaeta wan bi tiştê hindik heye, di wê medya civakî de jî wisa ye. Lê ew kesên çavnebar, ew kesên an çavbirçî, ew kesên ku te te goyê ev hebe, ew hebe, ew hebe têr nabe, ji medya civakî daha bêtir wî dixir rewacê. Ê ev jî li gorî dîn jî ji xwe wisa ye. Ji xwe dînê îslamiyetê dibêje çi? Yanî wextê îhtiyaciyê ten, îhtiyaciyê te yê zerûrî hebe, dest navêje tiştên fizûrî. Dest navêje tiştê zêde. Îsraf e ji xwe. E, ji xwe îsrafek me me got ya me heram e. Îsrafek yanî di tevekê ne îslam e, tevekê dîna de wiha ye. Yanî eger yanî wek te kerem kir yanî eger dilê te biçe xwarinekê derbasî ê din nebe. Îja van van karê ê bazirganiyê wek te got dike ya li ser hingî wisa xweşik dike, bi şewq û şemal dike, hingî reklamek xweş dike, şovekê dike, wek fonekê jî wek dixê te got ê hingî xweş dike yanî dilê însana dibijînê. Ha ev bi xwe jî çi ye? Hîsiyata nefsa însana dixe tehrîkê. Nefsa însana, nefs kew dewrê. Di wir de wextê te îrada xwe qezenc, te îrada xwe te xurt kiribe ew ê nefs paş dihere. Lê bi xwedê wextê îradeyek zeîf hebe, Îradeyek ciliz hebe, îradeyek te goyê mehkûm hebe, ew ê nefsa te bibe hakimê te, Me çawa ew ê her çî bikire. li îrada xwe miqate bin mamoste yan em têdikevin medyaya civakî yan heta êvarê em têkevin em ê cil û bergan bibênin, em ê xwarinan bibênin. Tu zanî çi ye? Vê tiştan em dibînin. Yekî wextê ji Xwedê bitirse, Xwedê wê her tiştî bike. Ana wextê min li kekê Emre wextê ez guhdarî dikim, ew muzîk a wî ez van peyvên wî, hevokên wî guhdarî dikim, belkî ji we re tiştekî din tê xweş tê. Lê ji min re çi tînî bîra min? Ew mirin, em ê çawa bimirin, em ê çawa herin huzûra Xwedê. Ji min re ê van tişta tîne. Her kes e, ama xweş e. Bine xweş e. Yanî çima? Yanî ew aheng, yanî naxwe wiha ye, em ê rokê herin, em ê rokê biçin. Divê em hakimiyetê li nefsa xwe bike. Însanê wextê nefsa xwe terbiye keribe, ew însan ew ê di her cî de bi terbiye tevbigere. Lê însanê wextê haşa, Haşa, wextê xwe beradayî keribe ya jî dinya nedîtî be, Xwedê wê di medya civakî de jî ew ê wiha bibin. Ewan însana bine dinya Mamoste Ayşegul tiştekî wiha yê bine hele hele Ewropîn, Ewropî bine di tişta de di zewqa de di zewqa de êdî qet tatmîn nabin ne wisa? Na. Yanî rehet nabin. Ji xwe mamosta lêkolînek hatiye kirin. Belê. Gotinek hat li dinyayê welatê herî kêfxweş kî derê ye? Danîmarka derketiye. Belê. Û lêkolînek haka din kirine ka me binerin ku di danûstendinê de Danîmarka kîjan sirê de ye sira çilemîn de bû mamosta. Yanî em karin ji vira derxin ku têkiliya danûstendin yanî mezexa zêde û kêfxweşî bi hev re tune ye. Însanek wextê ji dilê xwe kêfxweş be aram be. Ji dilê xwe, hundirê xwe bi huzûr be. Yanî dibe ew huzûra wî mehbûba wî be. Dibe ew huzûra wî dînê wî be. Dibe ew huzûra wî civata wî be. Dibe ew huzûra wî ciyekî gerê be. Wextê aram be wek te got êdî îhtiyacî bi tiştekî din tune ye. Ne wisa ye. Yanî divê min got ya tatmîn nabin. Bine di heddê muzîka de em gihaştî en platformên jor. Ne wisa dinya cîhan di ulaşim, îletîşîm, teknolojî, bîlîm, sanayî em gihaştî asta herî mezin. En asta xweş, en asta rehet. Min got ya tê li vir rûnin, sebiyê me teq vir rûnin baba ka em sîparişekê ji Trendyolê mesela. Ez navê wan dibêjim ji ber vana marka ye. Belê. Yanî mesela min got. Erê belê ji ber yanî vana ê meşhûr in. Min eger ew sebiyê min jî wêya fehmê digel got sebiyê min digel got van tişta bi kar nayînî jî. Eger ew ji ku hîn bûyê ji der dora xwe hîn bûyê. Ji ku jî hîn bûyê ji dê bavê xwe hîn nebûyê. Naxê ji der dora xwe, çewreyan xwe, mektebê ya ji mektebê ya wextê bi karekî dişixule ew e. Lê bine em rehet nabin. Misal çi got? Min got Ewropî. Ewqas zewq û sefa, xweşî, rehetî, şan, şohret heye ama hundirê me bêhuzûr e. Ev çi tê ya? Mere vê pirsê ji xwe nake. Yanî medya civakî jî te bi huzûr nake. Divê manewiyata me kêm e mamosta. Ha Ahmed belê te bi xwe jî bersiv da. Min dixwest vê bersivê bide. Medya civakî manewiyat texrîb kî xera kiriye. Xera bûye. Çawa? Edeb tê de nemaye. Heya tê de nemaye. Fedî tê de nemaye. Hudûd tê de nemaye. Nemaye. Yanî nemaye. Ji ber nemaye yanî ew manewiyat nemaye. Yanî yekî bê ka ez ê ji xwe re medya civakî ji bo agahdariyakê vekim, hela gelo an CVya vî kesî çi ye? Tiştî xweş. An ez ji xwe Quranekê guhdar bikim. Gelo Quranekê guhdar bikim, ev Quran ji xwe yanî pîrekê me wextê ji dêviya zarokê wî digirî. Yanî erêniyê medyaya civakî jî heye mamoste. Erê belê ez ez behsa erênî ji xwe ez behsa erêniya wê dikim. Ez tiştê xweş dikim ez dibêjim ya. Yanî wextê zarokê pîrekê digirî û li mitfaxê karê wê heye ya xwişka wê, metka wê, xaltika wê hatî ba we Ji deviya bêştar a telefonê na jê re veke YouTubeê dengê Quranê veke an dengê muzîkekê stranekê jê re veke ama bira bin qom pê re be û bira lê godarî bike bin ew sebê wê çawa bisekine aram bibe. Kesî newê bisekine ama nexe destî wî. Min ez başiyê wê dibêjim. Jê re tiştek lazim e meseleyek ez ji me teva re wî yani ez ê meseleyekê teftîş bikim lêkolîn bikim nivîskarekê ez ê lêkolîn bikim. An an ez ê fîlmekî lêkolîn bikim. Gelo ev fîlm li ku derê ye, ew ê li ku derê bê weşandin, ew ê li kîjan bajarî te got yonetmenî wî kî yî çi yî. Ev xweş e ne wisa? Ev jî me xweş e. Ji min re meseleyek fiqhê şerîetê çêdibe. Ev tişt ev helal e, ev heram e. Ji min re çêdibe tiq tiq ez ê tê têkevim ema sîteyên baş. Sîteyên bi bawer. Sîteyên ku qet'î kesîn. Ez ê teke ha va vî tişta helal e ya vî tiştê hanê me heram e. Ji me re tarîf çêdibe. Ji me re tarîfa xwarina çêdibe. Tamam ez nizanim xwarina çêkê pîrek ki. Pîrek ji ser medyaya civakî an jî li înternetê xwarina behsa musbetên erêniyên medya civakî dikim ji ev heta na me avêj wan ji sîstema xwe dibêjim. Çê çê dibi he jinik dibêj na xwe ha alav ev ev çê dibi xwe çê dikê. Xweş xwe xwarinê. Berê defterê tarîfê hebû. Berê hebûn î ji anha êdî bi dîtbarî görsel e ne wisa ye. Bi YouTubeê ew e. Ez ji xwe re aletekî cîhazekî dikim ji bo me ereba xwe mesela. Ez nizam ez ê wî çawa bi kar bînim bixebitînim. Ez vê hela tê têkevê tiqil dikemê way vîdeo camêra kişandin ez Xwedê ji wan razî be. Mala wan ava. Ez vê vî aleta hanê wehayî wehayî ez ê ji vir veki qulanima wî ev e. Vana tişta me xweş e ne wisa? Ha naxwe çi didi xuyakin îşaret kirin. Ger em di xweşiyê de xerc bikin ev nîmetekî Xwedê ye. Pir xweş e sera û ser çava medya civakî. Ger em di nexweş di şerê de xerc bikin ji bo însana berra ber hev di, di eleyhê însana xeber ne wisa însana berra vêva bikin ev çi ev xusranek û û ev ziyanek e. Ama divê mere nîmetê Xwedê yanî nîmetek e. Ama nîmetekî xweş televîzyon jî wisa ye ne wisa. Tu bibise tiştê baş baş e, tiştê xerab xerab e. Lê divê di meselê wiha de qetîyen qetîyen di meselê mehremiyetê de mere pir bi dîqat be hele hele zarokê emrê wan ne bi donzdeh. Du heta donzdeh ne wisa mamoste. Divê vana malbat gelek baldar bin. Gelek hişyar bin çunkî ew dikeve mejiyê wî, ew wêne dikeve mejiyê wî heya ew zarok di 50 salî jî ew wêne ji mejiyê wî dernakeve. Mamoste zarokê 12 salî îdi telefon distê wan de heta dê dernakeve. 12? Yani wextê me xwezayê ji bîn bine bi xwezayê rehet nabe. Bi dengê avê, bi dengê eçivîka rehet nabe. Yanî bûye alqolîkê medyayê. Em ji vana tabîra xwe ez ez ê medya alqolixî. Ê bûn belê em bûne alqolîkê medyayê. Yanî divê têkevin di destê mana alqolîk yanî mana baximli ê pê ve girêdayî ê mibtelayê pê qestan pê ev ne ku haşa tiştekî din e. Yanî bûye em ê di nîvê şevê de wextê em rabe em ê dîrek rahê li telefona xwe hela ka mesaj çi ji me hatî, peyam çi hatî, kê like kirî, kê nekirî, kê like kirî, kê nekirî em dîrek diveya ev tev ev nexweşiyek e. Ev nexweşiyek e. Tabî çiqas her tenduristiya îro veya wek nexweşî jî qebûl nake, qebûl nake a rojev cîhana me îro qebûl nakin lê belê nexweşiyek e. Ha ji vê nexweşiyê wextê manewiyata te xurt be, manewiyat bîra te, baweriya te, urfê te, adetê te, te goyê wextê vana ma xurt be wanî din ji dervê ji derve derkeve. Her wiha medya civakî bûye kulturek. Em qebûl bikin nekin tev kultuturek e. Yanî çawa? Yanî êdî kulturek çawa kultutura urf û adetê welatê me tiştin hebî her welatekî, êdî kulturek medyayê jî heye. Em dê vê ev qavram jî ro bi ro ew ê têkeve nav heyata me, kultura me. Cana xera dike ez bêm ne wisa mamosta yanî. Kulturek. Mesela em gava din maxsa mezaxa zêde danûstandina zêde me kir mamoste. Ê mamoste dibêje aliyê me dîsa mijar anî ser nefsê ser baweriya însan. Lê mamoste tu weke dêrûnnas psîkolog çi dibêjin? Çima her tim em dixwazin danûstandinê bikin? Çima her tim distê me diçe li ser medyayê civakî wextê em tiştek dikirin a gerek ez ji vêya bikirim? Yanî çima sedema we aliyê psîkolojîk ve çi ye sedema wê? Wextê ke me ji zaroka re rêberî dikir kî em kela hîn jî dikin malbat digot ki ya mamoste pir dest telefonê dike hema telefon dest dayê hema telefon dest dayê vê telefonê dest da em bigirin hey ya hişî wer xweş şixulê temam bira be quruma em tê de şixulin mesela dibê kî ya wetê ki zarokê we tişkî nizanibe qonîkî nizanibe em bi yapay zekayê em wa qoniya çin se em bedî dikin em didin wî yapay zeka çi ye dikin dirê telefonê dikin dirê tabletê Em dên bira zarok ji tabletê telefonê dikeve feqet em dên sewa wî dihatin hinda me digotin em li vir qeydê öğrenciya xwe bikin. Ya pay zekayê de bûya da. Tişkî pir xweş e tişkî pir xweş in. Di wê nîmeta me ger ji wan nîmeta feydelanî ji rast e feqet wan nîmeta bira mesela ji me re xeletî nibe. Tamam bira bi ji xwe re derin kêrê bira ew bikin. Bavêjin. Hûn davêjin Instagramê, hûn davêjin Facebookê, hûn davêjin X'ê, hûn davêjin çi zanin hûn zanin. Bavêjin. Hetanî kêrê me rê bavêje. Yani wetê te havê te te paylaşım kir te çi hetanî kêrê tê wer bikî. Çima zanîn? Hela mesela mêzekin te dê bê divê niza tatîl li derkê li Yunanistanê derke heye. Mesela ana pir pir populer bûye. Kış dibên em her bêrî. Divê em her Maldivler, niza dê em her kêrê, niza em her kêrê. Ya te tu bêrê nizanibû. Te bêrê nizanibû. O zaman havê seyda nego guneyê biya jî guneyê. Yanî çawa yê zanî ez te re çawa wê dibêjim. Yaw te nediyê, te wêrê nedî niweriye. Te neçûyî te kêf jê negirtê, te zevkê jê negirtiye. Û wetê ki te çiqa bavêjî. Hetanî ki te davêjî mesela paylaşima mêzekin hekane wetê zêde davêjin. Li Instagramê hema hema li ser Instagramê pir zêde davêjin. Yani rûpel vedikin dibê niza me aha kirî. Niza derê derê dinê tişkî davêjin dê me aha kirî. Niza me viya de vê xwe wê kiriye. Hawê ke dikin naqede. Yani ji bo viya aciz bûne. Mêze çawa ye ro kinine di ro nine sal kinine di sal nine. Viya pîr jî bibe aha dike. Yani emrî wî bê şestî heftê jî viya aha dike. Tê ji bo çi zanî çimkî nizane. Viya nizane ke meri li cem hevdir rûnê meri çawa tev digerin nizane. Yani ji bo wî serê sibê heta nêvalê rîz li rîz timeze dikin. Rîz çima mesela di derket? Yani kê derxist? Kê derxist mamosta? Gişt jî psikologa derxist. Tiştê rastî. Çima derxistin zanî? Di sosyal medyada de dibêjin araştırma dikin, araştırma jî kî dikin? Yani psikolog dikin. Ji ser wa derbas dibe. Yani çawa ye bi wexta kin wexta kin çiqa hebe yê hişê me hinêke pîs dişixule, hin hişê me hinêke bi tenganiyê naşixule, hinêke aciz bûye neqayile bişixule ya. Hişe Tu li ser wî te hatiye ser jiyanê, tu yek bira neşixule. Sawa ke neşixule tu çi îcaw dikî se tu ya dikî. Berê ne ber bû. Mesela berê wetê ke vana tune bû. Mesela em dibên ya va telefonê ê nû, telefonê ê kij Android a, niza ê çi ya, ê iOS ya. Kînga derket? 2009 de derket. Ya çer bi yek tişkî 2009 de derdikeve em axa dikevin hundirê wî ya. Mesela ez di vî wextî de niyama yanî min nizanibiya. Min nizaniya ke 2009 ye, mê bigota wala belkî di. 1900 de çi de derketiye. 2000 de derketiye. Ya 2009 çi ya? Çend salê wê 2009 de derketiye û em waxa ketine hundir. Tev jî piştî 2000 derketiye wisa tev. Erê erê. Eglebî piranî tev piştî 2000 derketiye. Ya erê ya. Telefonê biaqil tu dibêjî. Erê erê. Telefonê biaqil medya civakî tev. Erê. Erê. Ya hatine wî wextê derketin ya çawa bû ya? Çawa tu axa ketî hundirê wê? Ji bo çi zanîn? Çunke hişê te berê ansiklopedî hebûne. Di pirtûkxaneyê wan de hebûne digot ki her li wêrê digere li wêrê mezekî te dişixulî te li ser wêrê dişixulî. Wele wetê ki em şixulîn jî li ser vana me me pir nekanîbû. Mamosteyê me ji xwe digot ne şixulin jî li ser digot em vana qebûl nakin. Mesela li ser îşte di Googleê de wetê ki tez mez me diqeda digot niza di wê de Googleê de te ew nekanî bertmîş bikî. Mesela te ji vê qenalê girtî ya nabe. Ji pirtûka kîjan min ser digere viya bibêjî. Min ji viya girtiye, min ji viya girtiye. Digere bixwîne di hundirê de qaynaqçe hene digere me di de me li yaz ki zanî binivîse. Tu binivîsên kî tu zanî wê mesela wê çi ye. Mesela mamosteyê me jî li wan mêze dikirin. Ji bo wê hekçe em daxwaz mesela mesela örne bibêjin em ketin li vêra di vêra de pir em kêfxweş nabin. Em kêfxweş nabin zanî em çawa dibin dopamîn heye. Dopamîn mesela di deh saniye de, di 20 saniye de çiqa dopamîn bikeve hişê te, axa tu daha xweş tu kêf dikî. Dopamîn jî çawa yê zanî? Çiqa pir em dêjin mesela tu çawa ye bira em kêfxweş bin. Kêfxweşî ji dopamînê tê zanî. Vê rêz ji bo wî derketiye. Sewa ke milet pir lê mêze ke. Çiqa lê mêze ke axa pere tê. Fam dikî? Ji bo wî yanê niza wextê wê dirêj e. Mesela di wêkî wextê wê saetkî ye. Di Instagramê de ew ku bavêjin vîdeoyeke saetkî bavêje kes lê mêze nake. Wina em vir jî em kes mêze nakin. Xwe çiqa xweş bijî. Ji bo çi çunke hêjê me qebûl nake îrê. Em em hên bûne ha. Em hên bûne ke va rêz vîdeosi der derkevin. Ê kin ê kin çiqa kin baqa xweş çiqa kin be deh sanî. Deh sanî ê di vir de enê ke qarşiyê Instagramê kî wî tu bê vîdeoyeke deh sanî lê mêze ew jî lê mêze dike. Hiş û verê hên bûyî zanî. Çiqa kin axa xweş, çiqa kin wext nagire. Ya wext nagire de te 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 bi milyona te li deh saniya mêzeke çawa wext negirt? Serê sibê te dikevê hetanî êvarê. Êvarê dikevê hetanî sibê. Ana em venakevin. Berê xew biga daha xew bû. Te di xew da te veketay te razayê hetanî daha hetanî dudiya çi bû? Ji xwe dopamin li ser wêrê deşê merda ew dike. Nareka ber kamera telefon destê me de. A dest te da ye. Ji xwe dizevê çi? Ronya wê dide ser û çavê te ji xwe çavê te divê venekev. Ronya wê ha. Tişkî wer heye zanî. Di va telefona de em dibên özellik wer heye yanî. Rast e belê. Yani divê ki tu çavê te venekevî. Tu gere wext vir pir derbas kî. Yani mamosta medyaya civakî tiştek cuda ye telefon jî li gor min tiştekî cuda ye. Mesela ev marka xê ez naxwazim navê bidim ber ku her sal xwe nû dike. Yani Herê te neda. Dom jî lêkolîn min kir fotrafek min dît. Yani berî ku ew telefon derkeve mesela reklama wê dikin sibê derkeve. Sibê em ê bifiroşin ev telefon. Li ber mağazê kampê çêdikin. Yani ev ev tiştekî çawa ye yani telefona distê me a ku ê derkevî ne pir cuda ye. Yani ê du her sal çêdikin çêdikin yani weke hevdu ne pir cuda ye. Lê em dixwazin weya bikirin. Vaya çawa ye zanî? Ez te re rast bibêjim. Ez te re bi acizbûnê jî qal bikim. Belkî mesela en azından yekî me mesela yakin aciz bibin. Telefonun de. Çawa zanî dibê kî dibê kî yani bila kes li qusura me neke ama dibê kî ez li cem hevalê xwe ev bi zimanê xwe bi hişê xwe pêş da nime ez bira bi vê telefonê pêş da bim. Belê. Dibê kî ez bi viya nime bira ez bi markayê pêş da bim. Ya ev a. Meze kes qebûl nake belkî. Ya na niza az pir zû Pir dibê çi zanî pir zû wetê ez îşlem dikim pir zû ye îşlemciyê pir zû ye. Di pir zû ye de di wextê te xerc dikî li kêrê ye. Wextê te xerc dikî wextê me degerlî ye wextê wextê me xaş e bira wextê me ziyan nebe. Yani mesela ne telefon telefonu ne sama Herê herê. prestija ew marka ez dikin. Yani ji bo marka ji xwe wer dikin. Ya ez çawa dibêm çi mesela me gotî ha mesela ya cana hêj hevalê xwe re jî dibêjim. Çima tu vê telefonê dikî? Dibê kî îşlemcayê pir zû ye. Ez ji bo wî ji bo wî wextê min jî mesela ya cana Tamam hadi işlemciya te zû ye. İşlemciya mesela em bêjim ya bira kes li qusirê mezenek hema ev ya gere rast bibêjim yani jina te mesela li mal kar nake yani çawa yê bi gedara xwe ew dike. Te jina xwe re jî girtiye. Te jina te re çima işlemcî pir zû lazim e. Ew çer dike wetê gede bigîrê vîdeo zû jê re derdikeve. Ya mesela vê hawa hawa ye. Vê hawa hawa nina yani ve yani çawa yê zanî hişê te te dixapîne. Te meza hişê me hişê hişekî rast nina bira kes te nişfa neke. Yani hişê te ji te re tiştê rast nabêje. Gere dilê me bi hişê me re be. Mesela hişê te li vir bise gere dilê te li ser be. Vatê hişê te hişê te li ser dilê te bise heya nefsa te dikeve pêşiyê yanî hemû tişt te dikeve pêşiyê. Hişê me re ez her zeman dibêjim gere tu aqilê xwe jî gere tu zanibî ki tu aqilê xwe çe çere te der û dora wê re diwî. Gere tu hişê xwe jî bire gere tu werkî. Yaw çawa yî zanî mêrik dibêjî ki yaw di jiyanê de me ez derim hinda hevalê xwe min qise kir nebû. Tu derî kêrê se tu zanî mesela her kî li derkê bêjim çi wa dikî mesela tu derk vedikî. Tu derk vedikî, qafeke vedikî, tu qurumke vedikî, tu tişkî vedikî, tişkî xweş vedikî lo. Tu te dev ji qafê ber deşta tişkî xweş bibêjim. Çawa mesela tu derikî tu derke ji bo yekê meriva ji bo însana ji bo psîkologa derke vedikî ji bo malbatê. Malbata ke li te mêzeke li hundirê wêrê mêzeke teknolojî heye masa wê xweş e, rûnaştina wê xweş e, erewa li ber Yeka nas e, biha ye, telefon car diwere ye. Tu jê re bê çiqa pere a qaqa ser de dizanî? Viya ya ha. Çi wayî zanî kes li zemanê te li aqilê te mêze nake. Viyayê ki viya kirî se ji min re jî baş be. Çimkî çawa yê zanî îrî milet ji bo hiş li kêfxweşiyê nagere. Ji bo çav li kêfxweşiyê digere. Tu wetê ki ji bo çav li kêfxweşiyê bigerî se tu têr nabî ji xwe. Ev kêfxweşiyeka ne baş e mamosta yanî xelat e û ne ji dil e ez Ne ji dil e îşte dilê me rê wetê ki dilê te tişkî kêfxweşî bixwaze dilê te bixwaze ha çav naha nefs ni yanî dilê te bixwaze tu îna bikî tu wetê telefona te en yan tu narî kamp en azdan li ber wê ew nakî mesela tu heşê me re digirî ya ez axa pere didim edem dikevim sirê hela Ber maze ratzên yani berî ku rojekê. Ez axa pere didim edem dikevim sirê ez a pir jî aciz im. Ya di cana mere dere qavê. Hindike jî yani nêzîka heftê 80 milyar nêzîka 100 milyar ez bêjim telefonek û bikevî erdê şikest çû. Dibê kî me dere çû yani. Me na na wê telefona nekeve erdê. Wala ew dikevin erdê telefona keve erdê. Çerbi nayên telefon bikeve erdê. Niza qorêca wê heye niza çiya wê heye yek dest xwe pêke aciz dibe. Eyvah telefonê fotoğrafê min xaş dikişîne. Ya mesela ne xaş e. Mere bibêje ama qey te nî rindî kî te telefon te rind bike mesela. Dev jê berde ya. Dev jê berde mesela. Xwedê te bî wayê çêk ê dev jê berde. Yani dê bavê te ev e. Tu jî ev yani qediya. Yani viya çi wayê zanî. Mesela dibên kî niza wele pozê min xaş e pise zerin divir de av bikim. Niza çavê min xaş e ez divir de av bikim. Porê min xaş e divir de av bikim. Çawa dibe zanî? Giş sosyal medya ne? Giş li ser sosyal medya wer nakin. Mixabin giş her tişt. Giş wer dikin. Sedema her tiştî. Çi way? La wele vê vê jinika berê aha nibû, vê hevala min aha nibû, min aha kir pir xweş bû. Mêrik dibê la wele dibê viya por çê kiriye ya uf çi xweş e zer mêrê. De wele here. Here hetanî kêrê tê here. Ya tê hetanî kêrê here. Tê tê kêrê çêkî kêrê çênekî. Tim paşa paşê dige pîrane wê nemirî. Ya tê hetanî kêrê xwe bikî. Yani pîreka re vêya bêje mamoste. Ya pîreka re me nekan me nekan ji mêra re me nekan ji kesî re vê hawayê bibêje de. Yani mesela ez te dibêm çi zanî hik hene. Hema hûn ê bibîjin, hûn ê bibînin. Eger emrê me pir dirêj bibise ya da xwe înşallah pir dirêj nebe de ê me ya ser xwe dibêjim ha. Înşallah pir dirêj nebe em di wextekî xweş de. Em dixwazin ê me dirêj bibe. Ez naqaylim wele. Çima tu naxwazî mamoste xêr e. Di wextekî xweş de bira me re here. Yani tu wextekî emrê te dirêj bû, tu bûyî 120. Emrê dirêj çi ye? Sed 120 e. Emrê dirêj heftê heştê ne nîr. Heftê heştê emrê normal e. Belê. Yani tu bûyî 120 tu ketî binê de dest ninga tê çere bikî. Welê pêrê te bikin. Ji ana de kes li bidê bavê xwe mêze nake. Di wextê me de lê mêze ke. Na, tişkî were na Xwedê yani Xwedê zane. Bavê Xwedê zane. Yani heftê heştê ji me re bas in. Yalnız hûn ê bibînin. Hûn ê bibînin ki ek vî awayî çer dibe. Ek em çiqa mesela em diwên şikir ji viya re jî. Em gere vî awayî bibêjin zanî. Ya ji wextê me re şikir ya. Qeywetê ez piçûk bûm mesela min digot ya mesela çawa bizanî ez ana mêze dikim em li der û dora xwe em digeriyan. Me kano bigerin me zanibû jî. Wele zarokekî tu tu li orta en azından tu li orta bajar dayînî nizane wer mala xwe. Na nizane. Zarokê 17 jê salî bijî ha. Nizane. Ji bo hiç zanî sosyal medya. Çawa yê zanî sosyal medya? Gêj bûne ne wisa mamosta yani. Gêj ma gêj. Medyaya civakî telefon wan gêj dike yani. Wilo. Ez tera dibêm çi tê me digot Şêwa nevekiriye wilo. Ansiklopedî me dixand ya. Me dixand hewt hemû Aqlê wan pir zêde ye li gorî min. Ve yani heyama zarokên vê heyama aqla wan gelek zêdî ye zêde ye lê hişê wan her tim li ser Aqilê wan zêde nine mezeviya jî xelet e. Yani li gorî min mis ez wan dirim bêtir ew kin. İşte çawa yê zanî. Algı dibêjin ya algıya wilo vekirî ye mamoste. Bibêjim te ji bo çi zanî. A te belkî ji wê zêdetir be. İmkaneke te dayî we te bela xwe belkî te zêdetir be. İmkan jî heye. Dibên çi zanî malbat gişt da dibêjin. Ya. va zarokê ana aqilî ne, hişê wa zêde ye. Law na na. Hela bira wa tişta bida te belkî te jî were biya. Lê piştî demekê gêj Ji bo tu zanî tu ke hişê te girtî ji xwe. Viya bilîmser zanî. Hişê te girtiye yan hişê dê girtiye. Hişê dê girti bi ser çare ji dê daha aqilîtir e. Mejiyê ji dê dê daha zêdetir e. Ê demekî îmkana dê tune bike dê nekane vî a bike. Belê. Yani şta fehm dike min çi weriye. Îmkan pir xaş e. Îmkan pir zêde ye. Zarok nexaş e. Tam dike zarok ji dê û bav jî îmkanê ê ku distê wan de gerek baş bikar bînin. Yalnız mesela dibêm çi zanî ya nabêje ma zarok mesela çawa ye. Bira malbat jî nekarin ser der zaroka bê socê te ye nizaz bela te ye. Çawa ye zanî? Mere wetê te zarokekî tu bêjî bira zarokê me hebe tu gere li ser vê tu bişixulî. Gere cakê hişê te bişixule. Mesela li cem ülke hene divê kî zarok hela vê dê bav kanin zarok bînin ser dinyayê. Vê dê bav kanin bizewicin. Vê mer mêr û jin kanin bizewicin. Hela em li viya mêzekin, li psîkolojiya mêzekin. Sonra psîkolojiya we çêbû he kanin bizewicin. Pekî hûn kanin li zarokî bînin ser ser dinyayê. Hela hûn kanin lê mêzekin. Viya jî wer dikin, wetê wer neke îzin nade. Fam dikî de çi ne? Ya izin nade na. Belê. Wala ez xwem çikî ake hebe. Belkî tişkî nexweş e. Mesela me ya zewicim çî şiyo me heye. Fakat tişkî ake ne jî gere rastî be. Ya gere hişê me jî ji vê da bişixule zanî. Ona göre mesela te got ya te qala kîjan kê kir? Di Danimarka ne berê? Danimarka. Di Danimarka de jî wê heye. Her insanên kêfxweş li wiran. Ji bo çi? Çünkü vana zanin ki kêfxweşî çi ye. Ya ede bisa zerm niza wêra wêra me neka navê tatîl beldetî bibêje di bixwe ji bo qinal belkî nexweş bibe. Nek ez zerm wêra niza ez zerm îşte niza li Akdenîzê herim kêrê hûn fehm bikin îrê. Niza ez herim ji li alî Afrîqê herim kêrê li Awistriyê herim kêrê. Ya temam de her her ferq nake her. Tê hetanî kêrê herî. Ez çûm pir xweş bû. Çawa yê zanî weteke herin jî mize kes ji bo xwe nare. Ewlî fotrafan dikişêne mamoste. Em ê ser vêya bisekinin mamoste lê em muzîkeka din guhdar bikin. Ser çavan. Kerem bikin. Çevîna te kul û derde Te dûrîm xistin bi serde Çevîna te kul û derde Te dûrîm xistin bi serde Ku tu bêjî dev ji min berde Mirin xweştir ji vî halî Ku tu bêjî dev ji min berde Mirin xweştir ji vî halî Pêşe sala dosta min bî Çawa yekî dî ji xwe re bibî. Pêşe sala dosta min bî Çawa yekî di ji xwe re bibî Agir dikeve vê kezebê Mirin xweştir ji vî halî Agir dikevî kezebî Mirin xweştir ji vî halî. Ax ji derdê van nezana Te ez xistim ser zimana Ax ji derdê van nezana. Ez xistim ser zemana Heyfa evînê erzana Mirin xweştir ji vî halî Mirin xweştir ji vî halî Heyfa evînê erzana Mirin xweştir ji vî halî Mirin xweştir ji vî halî Ez çar sala yar nabînim Rojek xweşî ji xwe re nebînim. Ez çar sala yar nabînim Rojek xweşî ji xwe re nebînim Her roj Ezraîl dibînim Mirin xweştir ji vî halî Mirin xweştir ji vî halî. Her roj Ezraîl dibînim Mirin xweştir ji vî halî Mirin xweştir ji vî halî. Saet xweş mala we ava. Belê em berdewam dikin mamoste. Gava din em ser fotrafê wêneyên ku em davêjin li Instagramê an jî bêjin medyaya civakî mamoste qala wê kir. Yani berû ku em diçin derekê, berû ku em kêfxweşiya wira bibînin, berû ku em ji xwe re hebkî bigerin, em hemen hema hemen fotrafa dikişênin em davêjin medyaya civakî. Yani sedema wê çi ye mamoste em çima wilo dikin? Sedema wê ji xwe got ax ji destê van nezanan te ez xistim Te ez xistim nav ser zimanan. Ne wisa? Dewama wê çi bû? Na na heyran. Ax ji destê van nezanan. Bi rastî jî esil ji xwe ev e. Ji xwe Nezan in mamoste. Yanî wextê em zanebûna ax ji destê van nezanan belê te ez xistim ser zimanan. Wextê mere zana be, mere bi rêk û pêk be, mere di heddê me xwe de bi ji xwe wê çê nebe van tişta. Ew ê çê nebe. Yanî îcakê pirsa te te got guneyî te got çawa ye îca pirsa te ez bi car dibigirim. Ya mesela mamoste wextê em diçin derekê mesela tatîlek ez bêjim an jî em konserek em muzîkek guhdar bikin em mesela dîrek em fotrafê dikişênin. Yani nabêjim ka em ê hebkî ji xwe re rûnên em kêfa wira bikin em ji xwe re kêfê bikin. Yani dîrek em dixwazin nîşan bidin asta mamoste nîşanî hevalê xwe bidin. Her çime bûyî riyakarî nîşan dayîn. Erê em çima xwe dexin pêş. Em çima dixwazin xwe nîşanî hevalê xwe bidin qey hevalê me me nas nakin me nas dikin mamoste. Belê. Lê ê ku li ser medyayê civakî me dişopên heman dibêjin ka em nîşanî wan bidin. Em Yani mana wê va ez çûme vê derê heya we jê hebin hûn jî karibin hûn jî werin vê derê ya xweş e ya nexweş e yanî bi vê manê tê gotin ne wisa her tim Li her kes ne li gorî vê difikre ne wisa mamoste. Her kes ne eynî difikre yanî. Yanî her kes eyn bey belkî ê carna nîşan dide bi nezaniya xwe nîşan didin. Hin jî wextê nîşan dide bi zanebûn nîşan didin. Ê bi nezanî nîşan dide hema tenê ew çav têrnebûn têrnebûniya wan heye hema dixwaze her tişt nîşan bide. Lê her tişt nayê nîşandayîn. Divê hinek tişt nê nîşandayîn. Divê hin tişt girtî sir bimîne. Hin tişt xefî bimîne. Tiştê bê nîşandayîn heye û tiştê bê veşartin heye. Ne wisa? Di heyatê de tev wiha ye. Û her wiha ewqasî em ser vê mijarê xeber din ya. Yanî tu bibêjî min re tu bêjî mesela pêşniyarên te çi ye? Yanî gelo temam ewqas got ez ê çend pêşniyara dixwazim bêjim. Ez bawer bawer wextê me ji xwe vê teng ez dixwazim çend pêşniyara. Mesela yek jê yek jê divê her malbatek ev fikra min î şexsî ya a li gorî rêbaza vî tiştî ku ez dibînim. Rewşa dinyayê haletê însana mirov a. Divê her malbatek zarokê wî heta nebe 18 salî van tiştan nexin destê wî. Tenê telefonê bi tûş. Lê pir zor e mamoste ya Zor belê. Ya na zarok neêmenin. Ya na ew ê sibê ro ez û te me ax û wax bikin, ew ê ji dersê xwe, ew ê ji îmtîhanê xwe. Ha ê baş tunin henin belê. Mustesna henin, îstîsna henin em wana navê ji wan. Ê vana bi kar tîne jî û gelek pêşketî jî heye. Ew yek, yanî divê mere nexe destê wan heta 18 salî tam nebû reşîd, tam ji hev dernexist, zelal nekir, te dî emrê hejdebûnê emrê reşîdiyetê ye. Însan di wir dibe ruşd çêdibe, di wir de însan kamil dibe. Yan na ev lawkê hanê hema çi dît ew ê biecibîne, hema çi dît ew ê par bike, hema çi dît ew ê bêje welew rast be, welew xerab be, welew çewt be, welew wiha be. Ev yek. A din yaw dibê mesela mere telefonê hinekî carna ji heyata xwe derxe çawa ye rojê çend saeta? Yanî mere diçû malê, malbatî, ez û xanima xwe û zarokê ya em telefonê xwe du saetan bigirin lo. Em bigirin, bigirin. Telefonê xwe bigirin. Ew ê çi bibe gelo? Mamosta em diçin mêvandariyê mixabin yan distê me de telefon em hevdu dinerin yani. Na na ez vana ez pêşniyar dikim gelo wê tiştine çawa bibe? Yani em ji het em hinekî vegerin heyata xwe yê eslî. Ê têkilî zêde bibe mamosta. Em hinekî yani em ji xwe rûnê li hev godarî kin, derdê hev godarî kin, xweşiyê hev du bibêjin, bi hev hev du fehm bikin, belkî derdek, siqintiyek, em tiştina bi hev re pav re bikin ema bi dîtbarî, bi dîtin, bi re jî medyaya civakî ya rastîn, ne medyaya civakî ya sanal. A rastîn. A me a sanal e. Sanalê tişt çê nabe. Sanal te qet te te pêş naxe. Di tiştina te pêş dixe, tiştina ditînî pêşiya te, lê di wir de 10, 100, 1000 zerarê didin te. Yanî mere wa bike. Ya jî gelo yanî qê mecbûr e mere di mala me xwe de televîzyona me re 24 saet vekirî be. Yanî ez em ê bişixulin, ez ê ray kitêbê bixwînin, xanimê herin mitbexê, zarokê. Însan jî dibêjin bera vekirî be bera dengê werî me. Ha yan yanî yanî qey mecbûr e. Ya bira bê girtin. Bira di hefteyê de bira çend roja telefona me televizyona me xerabe be neşixule. Ew ê gelo çawa bibe? Yanî heyata me yê bi çi hawî biguhere? Ya gelo ew ê ji me re çiqas fayde û zerare bîne? Ya jî gelo ma şert e heta piştî deh û nîvê şevê pê ve telefona min vekirî be ê li min ê li min bigerin ez bersiva wan bidim. Mesela ez dibêjim yani ben mana ez mînak didim. Tu dî mamoste jî got ya te dî got berê saet dibû dehê şevê em radizan ne wisa. Ez tevek em tev ji gunda hatin. Em tev ne di nav em şaristaniya bajara de mezin nebûyî em tev gundî ne em qebûl bikin. Em vanê em tev jî em di nav şaristaniya gunda de mezin bûyî. Me şaristaniya gunda ji bîr kir û me a bajara jî tam fehm nekir me kir şorbe çû. Ne şaristaniya bajariyetê, bajarvanîtiyê ma, ne a gundîtiyê ma. Yanî divê her însanek rêbazek wî hebe. Rêbazek wî hebe. Wextê rêbazê te tu nebe, an jî qirmi çizgiyên te hebe. Çiqa xweş. Bine di qanûnê dew dewleta de qirmi çizgî henin. Xweş e. Ê mere rêzê ji wan bigire. Çima qirmizî çizgiyên heyata te tune ye? Di derheqê vê medyaya civakî. Bira yeka min tune be. Bira yeka min tu tune be. Ya bira îla nake lazimî xwe tenê di tevekê tişta de hesabê min hebin. En yeka a xweş ez bi kar tînim û ez jê fayde û îstîfade bine. Fayde û îstîfade. Yanî him ez jê sûd werdigirim, him xel jî ji wî tiştê min îstîfade digire. Bira tiştekî wiha hebe. Ama tiştekî ku gox me xel jê sûd û îstîfade neke çima wê hebe? Yanî naveke. Wek te got ya marqeyan, cilan, di dolaba me de hezar tişt heye em dixwazin du hebê din hebe. Feysa me hebe em dixwazin a din jî hebe. A din hebe, a din hebe. Metav hebe ew ê be ew. Lînk lê vebe ew ê ew. Baş wayî baqaniyetê yanî Wezareta me. Wezareta me çî girt bawer ez bawer im done pê daxuyaniyek diya ew lînk wisa girt. Yanî zerarek mezin dîtin. Zerarek bi nevayî daxuya Ew malperek hebû mamoste zarok kitaban pirtûkan dinivîsandin ji xwe re me re. Wezîrê Malbat Mahinur Özdemir daxuyanî da got em ê îdnê yanî em ê ceza bidin wan. Ceza jî behsa wê ya dikî ne wisa qala wê ya dikî. Yanî baş e nexwe zerarek yanî şikayet gilî û gazin çû ji wan re wan jî vî gazina Xwedê ji wan razî bi nirxan li ser masê bi însanê pispor re bi însanê zana re yê di vî karî de ehil re a baş ew em bigirin. Xwezî Xwezî gelek zerarên wiha ê dijî bigire. Me xwedî em zerarên ê wiha ê dijî em bigirin. Yanî ew ê çima? Mesela ew yek heyî medya civakiyeka pir heyî êdî xelq ji bo pera qezenc dike, ji bo pera her tiştî dikin. Fed yek heye yaw. Yanî her tiştî dikin ne wisa? Ji bo ji bo tu pera her tişt ne pere ye. Gelek kesê meşhûrê em dibînin perê wan heyî bêhuzûr in. Naxwe huzûr ne eşîttir para. Ne ew e. Yanî kesî ne ew e. Ew aramî wextê di dilê te de çêbû, yanî em radibin xwe tiştên ji derve, tiştên sanal, tiştên nexwezayî, tiştên tetegoyê, ê hema tiştê em bibêjin wa populer ya populîzmê ve em her tim dixwaze her kes, em her kes nak lazîm xwe bibin meşhûr. Nak lazîmî xwe. Nak lazîmî xwe em her kes bibe youtuber. Belkî ew gucê me quweta me tune, divê yek bibe şivan, yek bibe muhendîs, yek bibe parêzer. Li Tirkiyê, ne tenê Tirkî, li hemû dinyayê Her kes êdî bûye fenomen, her kes dixwaze bibe navdar. Yani aslında mamoste zarokan jî hînî tiştên ne baş dikin ser vê meselê jî dixwazim biseknim. Mesela gelek zarok dibêjin em ê bibin fenomen, em ê li ser medyaya civakî pere qezenç bikin. Naçin naxwênin, naçin mekteban, li ser dersê xwe naşixulin. Yani bi hêsanî dixwazin pere qezenç bikin. Bi rehetî. Yani tişt bi rehetî dixwazin pere qezenç bikin. Ev jî dibe sedema gelek tiştan. Gelek xerabiyên din. Dê û bav nikarin zarokê xwe bidin xwendin yani ev tişt şaşiyeke mezin e. Û em em dibînin pişt re wî ya top davêje îcar dê û bavê wî Em sona wan me dît zaten mamoste yani her kes li ser medyayê civakî nikare pere qezenç bike. Erê gerek însan pere qezenç dikin lê ne her kes. Gerek zarok ê ku temaşe me temaşe dikin ewilî kî gerek mekteba xwe bixwînin, herin zanîngehan, meslekek ji xwe re amade bikin. Eynî wisa ye. Yani paşê karin dîsa li ser medyaya civakê ji xwe re kar kar û barek ava ava Yani tu zanî mebesta min qesta min zan çi ev e. Yani nak lazîm xwe em her kes her tişt bin. Belê. Bira em di nav de hebin lê em ne her tişt bin ya. Em ew me xwedbîn hey xwedbîn. Di Kurdî de peyve xwedbîn yani xwe dîtin kendînî görme her şeyi ben yaparım ben söylerim ben ben wer ya enaniyet an. Ev yani na nak lazîm xwe. Min got ya ew pêşniyarê xwe vegerim ser wan. Yani divê hudûdê van tişta be. Hudûdek zarok hetanî 18 saliya bira televîzyonê me her tim ne vekirî em televîzyonê carna ji heyata xwe derxin. Em em telefonê jî rojê herî kêm çar bira em ji xwe bixwînin. Em bi zarokê xwe re em derdê zarokê xwe pîreka xwe guhdarî ke. Belkî gelek cara derdê pîreka me ya derdê zilam heye. Ne tla îlek pîlekê. Derdê zilam heye dixwaze ji pîreka xwe bêje lê ji van amûran wext tune yê, fersende tune yê ku li hevdir xweşik rûnin. Ê berê tev ço çawa bûn? Dê û bavê me tev li hev rûnin rûnediniştin. Civatê wan, odeyê wan ne wisa. Li hev ku çaresariyek dîdîtin. Yanî çareseriyê me jî tev bûyî sanal. Çê ez ê bina waş xwe wê vîdeoyê veke li wir de tê cewaba xwe bibîne. Hala hala ev çi ye? Yanî tiştekî ez zanim. Ez wisa nakim. Eger zarokên pirsekê dikin heyata pêxemberekî ji min pirse ez nabêjim ka were lê bidine. Pêşî ez ji wan dibêjim îcar roj din ez vê dixwazim were em bi hev re vê vîdeoyê temaşe bike. Vîdeoyek baş. Vîdeoya ku ez jî pêşniyar bikim ez zanim ew ê zerarê nede mejiyê sebsebiyan. Em ê çima tiştê wiha nekin? Yanî qesta min ya yanî ev e. Yanî divê em medya ev tora medya civakî em 50% ji heyata xwe dexin em di tiştê baş de xerc bikin. Teknolojiyê de, di tiştê mezin de, di tiştên aleta de, Yani mesela zarok karin dersên xwe li wira çêkin, li wira bibênin. Û piştî mezin Pîrek mesela karin tarîfa xwarinê ji wira bibênin. Belê. Yani em karin her tiştî bikarin. Agahiya bira bira bistînin. Eger ji wan re tiştek tiştek lazim bû derheqê îmtîhanekê de, derheqê ödevekê de, Te te got ê deheqê parêzerekî de, bixwaze tiştekî hiqûqê de, mesele çi mesele êdî ew mesele êdî ne hewce ye. Mînakê vêya pir in. Bira ji xwe hîn bibin lê ne bi aşiriyet, ne bi zêde, bi wext, bi muhletekî. Mere standartîzûnekî ji vî karî çêkê. Ya na, ya na gelo ev nivşê dû me em ê çi navî li wan ke ez nizanim. Yanî êdî êdî belkî navekî din sibê ro navekî ecêb derkeve. Yanî êdî van zaroka tev êdî bixwazin bifirin, bixwazin her cîkî din. Kes bê em li ba malbatê êdî nizan bi dê çî, nizan bav çî, nizan welat çî, nizan ax çî. Mamosta baweriyeke zêde bi wan re heye. Ne wisa mamosta ez yanî wilo. Pir bi xwe bawer in. Pir bi xwe bawer in yanî. Ama têkiliyê wan ne xweş in. Yanî wextê mêvanek tê nizan ji mêvanê xwe tu bi xêr hatî tî. Bawerbûn tiştekî xweş e. Li gel ku hundirê wê dije be ne wisa mamoste yanî bawerbûneke vala. Yanî tu aletekî cîhazekî bidê xweş karê bi hev dixwe xera bike çê bike baba ez zanim ev wiha yê wiha çê çê dibe te got ê zanin lê ama têkiliyê însanî nemaye. Nikare bazara xweşik her dukanekê bazara xweşik bike. Nizane têkiliyê însanî, têkiliyên tîcarî, têkiniyên mezinayî evana nemayî vana pir zeîf bûne. Heke mamosta ji te sewal bikim em ê çawa têkiliyê însanan di nav hevdu de em ê zêde bikin ji bo têkiliyê tu çi dibêjî yanî êdî ji xwe di nav gel de di nav însanan de têkilî xelas dibe her tişt xelas dibe em ji xwe mamosta jî qala wê kir yanî em ê têkiliyê xwe di nav malbatê de di nav hevalan de di mekteban de em ê çawa zêdetir bikin. Mamoste got medyayê civakî hindik bikin, bi male televîzyon venekin, her wekî din em ê çi bikin? Hişê xwe bişixulînin. Yanî çawa zanî? Û sebir bin. Ji berê de dibêjim wele sosyal medya nine, televîzyon jî nine. Yanî însan ji hev dûrketandin yanî qis bo yekem pev re qise nakin ya da zarok pev re qise nakin ya da zarok qise nakin. Viya ji wê nine, ji hiş e. Hişê dê bav çiqa bişixule Aqa ê zarok jî bişixule. Aqa ê zarok zana bike. Ya divê çi zanî? Em dibên çi? Em dibên kî? Ya hemî tişt zana em nekan ca tişkî bibêjin. Em cara dibên çi ziman ya dirêj e. Em dibên çi tî tînin ci? Bi caban bersiva wan hazir e. Caba wan li ber çê li ber me ye. Niza tînin ci ci da. Ê çima tînin ci mesela? Tu nizanî kî ji bo wî tînin ci. Mere bira ber me hêviya jî hê ya bira mere hêviya jî fehm bike. Tu bixwîn, tu dixwînî? Tu nexwînî kî gerê te bixwîne, zarokê te bixwîne. Ji bo vê em çi zanî hişê me gere hebe. Diye caran em derin dibêjin ki mesela işte viya pir zêde qise dike. Hani hinê zêde qise kir serê me êşiya. Serê me ji bo çi dê zanî? Ya tu pir dişixulî, ya hişê te pir dişixule, ya jî tu tişkî nizanî ê cem te ê li pêşiya te hişê te pir dide şixulandin diye serê te dêşe. Serê me wekî dinê bi qisan nayêşe. Tu fehm dike dem çi? Erê, erê. Çawa zanî? Te em dijîn a vala vala qise dike. Vala vala qise dike ji xwe tu rokê pê re qise dikî, rokê pê re qise nakî. Yani viya te te herga verga pê re qise kî demekî vala vala qise nake. Tu tiştekî nizanî ji te re dibêje. Her zaman bi her gav wetê ke zarok ya da bibêjim malbat bi hiş in. Mêze hiş çiqas bikeve pêşî ew tu daxwaş qise dikî. Daxwaş hûn pev re qise kin. Mêze ez te re çawa bibêjim. Malbat tên hinda me, malbatê ji malbata min de jî tên. Mesela ê birê me, ê bûka me. Gede jî re tişkî dibêjin. Dê mesela ji vî gede nekan tişkî dibêjin. Ez ya tişkî dibêjim dê nayele. Dê hema ca dê tamam tamam. Bes ez ez hal bikim. Ez ji qîza xwe re av bikim, ji qîza xwe re av bikim. Ji lay xwe re av bikim, ji lay xwe re av bikim. Dê bav ewlî têkilî wan bi hev. Te nehêlekî mesela, te nehêlî me qise Bê dê mesela di va wextî de wextê malbatê ke bav ji derve dişixule. Dê dê bê çi dê hem tişt ser me mayî bisekin ez gedê xwe pir xweş zaneyî ez bikim ser jiyanê. Ema dê jî nizane. Viha aciz bûne. Ez mezala lê meze dikim dişibirim. Ez aha gelek carê ji me seyr kiriye. Dê mesela gedê piçûk ha zarokê piçûk e tişkî dibêje dibê 4-5 salî ye tişkî dibêje ya dibê kê ez viya dixwazim. Dê jî dibê kî ya me ji te re viya girt. Mesela min ji te re dondirme gava dinê te xwest. Min girt min vanilya te got vanilya dixwim min vanilya ji te re girt ana jî dondirme ê çikolatê nexwe. Bisekin 5 saet dinê bixwe. Na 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 bigir. Mer dibê kî mesela işte zaroka re me dibêje zarok aviya aviya ye dê dibê na na tamam tamam ez bigirim. Dê çawa dibê zanî? Dê dê nizanî ya. Dê dibê kî bira hundirê her gav di nav geda de ez bim. Dibê kî gede tev re aciz dibin dibê hûn çima ji ev re aciz bin hela ji min re bibêjin. Em çima ji te re dibêjin dayê? Dayika me em çima ji te re dibêjin? Zarok mesela ne zarok in îro way bûne 13 14 salî. Pev re aciz dibin dawa dawa dibêje kî dibê ji min re bibêj. Mêze. Gerek navbera xwe de hal bikin. Vî zaroka çere kane bisekine. Mesela çere kane wer hinda te qise ke. Cakê tu dibê çi zanî? Tu dibê qisê ke tu dikî gere di hişê min re derbas bibe ke ek di qise kî. Cakê tu ji zarok re wer dibêjî. Ew bavê xwe acizbûn dikin. Duyê kî hela ji bavê ji mêrê xwe re dibêje duyê çima tu bi gedar aciz bî hela ji min re bê bila ez fehm bikim. Ey tu çima fehm dikî? Ji te re çi ê dê û ê bav. Ya da bav duyê kî jina xwe dê bigî tu bêj hela fehm bikim. Ya ji te re çi mêrê wî. Ji te re çi ya tu mêrê dê tu gere hem tişt bikî ya tu dê dê gere te hem tişt bikî. Ji bo viya zaten mesela ra em çikê bişibirin em çer dikin zanî em dibêjin kî em bikevin malbatê di malbatê de em qise dikin îşte jin e îşte mêr e jin divê were hemû tişt bi dest min de derbas bibe. Hemû tişt bi hişê min de derbas bibe û ona gere qise kin. Qiseyê te ji bo wê derbas bibe. Solê te, gîma te, niza qûşama te, niza çiya te, niza çiya te, niza çiya te yani ji gêsiyê te hetanî qiseyê te ji dest yekî de derbas dibe. Viya çi ye? Em ji vê re dên çi? Çi ye mamosta? Wala ji vê re dên faşîzm yanî. Wala ji vê re dên faşîzm. Yani ev tişkî nexweş yanî. Tişkî pir nexweş e. Yek hew ki tenê a dike. Yani divê ez çi dixwazim tu viya bik. Vê qisa bik, viya têgnigê xwe, viya ji xwe, viya li xwe. Allah Allah. Serê xwe bişim, ez çer bişim, viya jî bibêj. Ez dina xwe çer firçe kim, ez çawa non bixwim, viya jî bibêj. Ya nexweş ha, ya nexweşî ye. Dê divê kî ji bo mala xwe heza dikim. Ya da bav dê ke ji bo mala xwe dikim. Zarok û diya xwe pev nakin. Zarok Ji bo baştir bin. Ji bo baş be. Tu başî nizanî çi yekî? Tu nizanî başî çi? Çawa tu kanî baş bikî? Tu başî nizanî çi ye? Her tiştê tu dikî lê sibê ew zarokên mezin bin. Em ê wan derxin, em ê wan têxin nav civakekê. Ya dikî zarok 18 salî ya zarok 18 salî bû 18 salî. Ew xwe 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 16 salî pev nekirin. Pev nekirin. Dewî digot hela ji min re bibê çima tu min pev nakin. Ya min got ji te re çi? Ya ji te re çi? Gerek zarok navbera xwe de hal bikin. Navbera xwe ya hişê wê do xwe de ya 18 salî ya hişê tune ya. 16 salî hişê tune. Wext bê wextê dibê çi? Wala vana pir hiş hiş ya pir zêde ne pir xweş fehm dikin. Tu ji gedê 4 salî bire tu dibêjî ki ya wala vê telefonê hemû tişt fehm dike. Wextê ki gede bû yek salê te telefonê da dest sê sala da bî zehmet bira fehm bike îrî. Yani. Çi hiş çi ye? Wala vê hiş nine. Te dayî dest. Mal xera kir. Yani vê cak vê hiş nine ha. Hiş çawa yê zanî mesela bira malbat fehm bikin hişê me re çawa dişixule. Wetê tişkî di destê te de tune be tu hên bî hişê te dişixule. Wetê tişkî dest te de tune be tu hişê te dişixule. Ya Seyda mesela di wextê me de çi bû? Yani te wetê ki te zanû ki tu bikevî tu çawa rabî. Belê. Tu diçî ser darê mere zanû ki kes me mere nenayne xwarê. Gere em zanû ya bûye xwarê. Me xwe çi dikir nigê me dêşê aha dibû aha dibû em hên bûn. Alî Şeratî dibê çi? Dibê wextê ki tu yek te bi ser darê tu bi yanî desteka yekê here ser darê tu wextê bê xwe ger tu bikevî ger nigê te bişkî. Çima mala min çima axa di destekê bide me? Viya destek bide, viya destek bide, viya destek bide. Em çer bikin ê wele zarokê min bi telefonê pir qise dike, telefonê pir dike. Ê tu ne alî kî zarokê xwe zarokê te qise ke. Niza em dibêjin ya sosyal medyê niza çî, niza çî, viya xweş e, viya nexweş e. Ê yaw mesela tedî di kultura me de zêr heye. Belê. Dibên çi? Yani mamosta qustirê min zanek meselek wa heye. Belê. Divê yek jin ji zê zêra hez dike, a dinê cin ji zêra hez dike. Yani berê de ji me re wer digotin zanî. Belê. Ya ji bo çi zanî demek ê zengîna yani va cin mina pir di mala de bazir ji bo vê gotine. E ya ji bo Xwedê ya em bikevin sosyal medyê em bavê jinê niza bira Bilezik bi çi ne? Ca dibên çi vana bazin, bira bazin di destê me de bin. Niza bira di qiriga me de kemer bi, niza di vêre de digoya digo şewqê qey viya Muhammed Alî ye. Wela ênde ma ve çawa qey vê kemerayê niza viya çi ye, niza viya çi ye, ev çawa ye ya, çi bû qey çi bû? Bira bi du milyona bi sê milyona bira zêr be. Çi waye sosyal medya heye ha çünkü yaw gere hevalê me bibîne. Gere wate hat dewatê hevalê min bibîne. Tenê pîrek ne wisa mamosta zilam jî mesela ereba bi marka dikiri. Erê erê ta pîreka ne. Na ta pîreka ne zilama jî werî. Dê bira her mesela marka me nekane bide zanî neka marka bidim ya navêjim. Na na marka nebêjim. Va markê biha mesela. Miza bira viya bigirim. Divê çima bigirim sawak zû here. Na wela werine ne. Yani tu fam dike demê çi ne weriye. Yani sadece ser sosyal medyayê ne na. Em bi xwe divê em bikin sosyal medyayê ji xwe. Yani çiqa qayil bî tu dûr kevî ger aqa hişê te hebe. Bilinç, hiş. Çiqa bişuxule ti aqa ti xweş kanî qisekî. A vî hawe ya. Yanî di kur re herî di ku de werî sosyal medya jî nene wext. Welên wext sosyal medya jî nene. Bîlînç hiş e. Wextê sosyal medya tune bû jî milet zanû tev bigere. Ema ayînga jî milet ne kêfxweş bû. Wextê ku sosyal medya tune bû qey milet pir kêfxweş bû. Na. Hinga jî pirsgirêkeke din hebû mamoste. Herê. Yanî pirsgirêk problem her tim di jiyana de jiyana însan de hebe. Hiş a. Tu fam dike vê min çi? Ez Medya civakî wan zêde dike yanî bêtir wan tîne ber çavan ez bêjim. Ez malbata re yek tişkî dibêjim ya bira ji boy Xwedê ji boy Xwedê ê zanayên kînse ji wî re bipirsin. Belê. Nere niza di yek deqekê de psîkologkî aha gotî. Niza ya ji me re nevê nevê. Her roj mêrê xwe re qisek biskê. Her jina xwe re qisek biskê. Ne psîkolog im mamoste we ya jî nizanim Ya bira psîkolog bin lo. Kî psîkolog kî ne psîkolog ne ne muhîm e. Kî mielim e kî ne mielim e. Kî rêber e kî ne rêber e. Kî mamoste ye. Tedawî ne tiştek ew qehês Ya kî seyde ye kî ne seyde he. Em dibên çi zanî yê can heye 16 bak 16 hefte ger me lê mêzeke. Çar hefte tu ger sadece lê mêzeke tu godarî bikî. Yani terapî gerek bistene. Wisa mamosta heta wan ew nexweşiyê xwe fam bikin derdê wan çi ye. Ez yek qisek hindik bibêjim. Kerem ke mamoste. Wextekî da dibên çi zanî? Seyda dibê kî yek çûye 16 Bi kurtasî mamoste wextê me pir nema. Her erê 14 hefteyê ji psîkologî re dibê kî nexweşî jî dibê. Dibê ya vê nexweşê vê nexweşa jî dibê kî ez çere me durma min çawa ye? Dê durma te xweş e feqet hîn rêya te dirêj e. Mêze 14 hefte hefte falan e. Ya mêze qiseke çiqa kine niweriye. Mêze gere jê re bê çi gere were nebêje ha. Yanî viya bîle qiseke nexweş e. Mêze bi qiseke bi dil dibêje gere nexweş e. Gere yanî nexweşî kî bi ser danişan kî bi ser meri gere li ser wiya tev bigere. Li ser vîdeoya ne. Bira jê re vîdeoya neşîne. Ji Instagramê re helala jê re neşîne. Mamosta mala te awa şewirmendê dêrnasiyê Ramazan Kayar min bernama xwe bi davî kir mamosta qisirê nere mala te awa gelek spas dikim. Lêkolîner Burhan Doğan mamoste gotineke te bi dawî hebe bi kurtasî tî jî karî bêjî. Ez tenê ez dibêjim Medya we bi kar anî, hûn wê bixebitîn, bira ew we nexebitîne, medya însana ezîz jî dike û rezîl jî dike. Gelek spas mamete mamete ava. Emrullah Manas, Saat xweş, Ali Ekber Ergün, Saîm Erten, mala we ava. Bele temaşevan ezîz em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Heta hefta din em ê dîsa li pêşberî we bin. Dem baş. Gulazer, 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 gulazer. Ketim xatirê pêxember, gulazer, gulazer. Bide xatirê pêxember, gulazer, gulazer. Gulazer gula min î, gulazer, gulazer. Roniya çavê min î, gulazer, gulazer.